Nebêje ez kurd im ema ez kurdî nizanim. Ev kêmasiye ji te re. Kurdî baxive, kurdî binivîse, kurdî bixwêne, kurdî bifikire, kurdî aşiq bibe. Ti ziman ji kurdî, kurmancî xweştir nîne. Ji xwe re bigire, ji xwe re bifikire. Lê belê dibêjin tu zimana neyara ji xwe re bikî kiras, sibê tu bimênî taz û pêxas. Nebêje ez kurd im ema ez kurdî nizanim. Ev kêmasiye ji te re. Kurdî baxive, kurdî binivîse, kurdî bixwêne, kurdî. Mistefa Hîcrî got ku ziman stûna nasnameya me ya neteweyî ye. Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrat a Kurdistana Îranê PDK, Mistefa Hîcrî bi boneya 21 Sibatê, Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê peyamek weşand. Nivîsa peyamê wiha ye, Di Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê de silavek germ ji bo hemû kesên ku ji bo parastin û pêşxistina zimanê kurdî têdikoşin. Ji bo me kurdan, ziman ne tenê amûrek ragihandinê ye, lê di heman demê de stûna nasnameya me ya neteweyî û keleha hebûna me ya civakî û siyasî ye. Şermek ji bo mirovahiyê ye ku îro zarokên kurd û ne farisên Îranê ji mafê swe yê herî bingehîne swezayî yê perwerdehiya bi zimanê dayikê bêpar in. Ev siyasetek sîstematîk e ji bo jêbirîna nasnameya neteweyî û hilweşandina çandên cuda û divê civaka navneteweyî li hember vê siyasetê bêdeng nemîne. Îsal, ev salveger bi bîrinên kûr ên Kirmaşan, Îlam û Loristan a meha borî re hevdem e. Parêzgehên ku di xwepêşandanên dawî de bûn kada kurbanî dane û bi hezaran kurên wan ên kehreman şehîd bûn. Swîna Pakij Alî Virîcandî îsbat kir ku daxwaza azadiyê û parastina nasnameyê ji hev nayên veketandin. Greva neteweyî ya gelê me ku ji aliyê heft partiyên Rojhilatê Kurdistanê ve ji bo piştgiriya van her sê parêzgehan hate bangkirin, nîşana yekitiya pola ya neteweya me bû. Bi vê boneyê, em soza xwe nû dikin ku têkoşîna swê bidomînin heta ku em mafên swê yên neteweyî di nav de perwerdehiya bi zimanê dayikê jî bi dest bixin. Mustafa Hicrî, Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê, yekê Sibata 1404 an, bîstê Sibata 2026 an. Nebêje ez Kurd im ama ez Kurdî nizanim. Ev kêmasiya ji te re. Kurdî baxive, Kurdî binivîse, Kurdî bixwêne, Kurdî bifikire, Kurdî aşiq bibe. Ti ziman ji Kurdî, Kurmancî xweştir nîne. Ji xwe re bigire, ji xwe re bifikire. Lê belê dibêjin tu zimana neyara ji xwe re bikî kiras, sibê tu bimênî taz û pêxas. Bikin co-host ji bo ku tu karibî bi xwe bi rê ve bibî deqeyekê avê min çêkir. Îja çêbû. Û tê bikarî îja bi xwe ber parve bikî. Mamoste tu bi xêr hat. Nav xêran dabî. Deng tê? Berê dengê te tê, kerem bike. Baş e. Ez dixwazim ekrana xwe share bikim deqeqê. Some people spend hours digging through competitors' websites. You don't have to. Use SEMrush to instantly see where competitors get their traffic, so you can lean into what works and scale it faster. Analyze traffic on any website with SEMrush. Baş, okey. Hûn du tiştan li vir dibînin gelo? Belê. Baş e, okey. Li destpêkê ez gelek kêfxweş im ku we ez ezimandim tev li we bim îro û divê her gav ku ez bi daxuyaniya xwe re dest pê bikim hemî Gotinên min dîtinên min yên şexsî ne û ne yên Kitêbxaneya Kongresê. Êdî qediya û çû. Niha îro roja rojbûna mamostayê min yê govendan Arjen Brûsk e. Vêca ji ber vê yekê min ji Îbrahîm Seydo xwest ku ew wê vîdeoyê bi we re parve bike û wisa diyar e ku îro jî kurseke nû li ser Zoomê dest pê dike. Hûn dibînin li vir. Eger hûn dixwazin beşdar bin, min jî e-maila wî di chatê de nivîsiye. Vêca hûn dikarin yekser peywendiyê pê re bikin eger hûn dixwazin. Niha em ez dest bi axaftina xwe bidim. Bavêjim. Ez dixwazim bêjim ku di sazkirina neteweyekê de çi baş e çi xirab e. Ev dirûşma min e. Her gav ev pirsyara hanê ber çavên min e. Yanî çi rê xweş dike û çi asteng dixe ber riya me. Ez her Vê dirûşmê li ber çavê xwe datînim. Vêca îro ez dixwazim behsa standardkirina pêşniyarên min bo standardkirina kurmancî û soranî bikim. Biburin. Vêca Senaryoyeke wek hevîxwaz bo standardkirina kurmancî û soranî. Baş e. Û ez dixwazim jî bi helbesteke Şukrî Fazlî dest pê bikim. Ew helbestvanekî Kurd e ji ez texmîn dikim xelkê Silêmanî bû. Seretayî îş hemû yek bûne. Ewîş nabêye heta her birînêye ke li dil da bêye sarêjî nekey. Yekbûn destpêka hemû karan e. Ew jî nabe heta tu her birîna dilê xwe sax nekî. Vêca her tim ji min re di pirsê de ka kurmancî yan soranî bê hilbijartin yan têkilek ji her duyan bê çêkirin, Mesele zelal e ku bijarteyeke sêyem heye, divê wek hev li kurmancî û soraniyê bê nêrîn. Ez diêşim gava dibînim ku kurd yên ku zimanên din dizanin hînî rênivîsa kurdî bi pîtên latînî yan yên erebî nebûne. Ez mebesta min pê ev e. Ez dihizirim ku hemî zarokên Kurd fêrî van bên kirin wek ku xezîneyeke neteweyî û parçeyek ji nasnameya wan ya Kurdî bin. Ez gelek kêfxweş bûm gava min berî çend salan dît ku Kurdsat, kanala TV ya YNK'ê rênivîsa latînî di weşanên xwe de bi kar dianî. Nizanim heta îro jî wisa berdewam e an na. Lê divê hêza televîzyonê di nasandina tiştên ku ji xelkî re di esil de biyanî ne kêm neyê dîtin. Ez wê dubare dikim. Divê hêza televîzyonê di nasandina tiştên ku ji xelkî re di esil de biyanîne kêm neyê dîtin. Ez hizra sîstemeke perwerdeyê dikim ya ku tê de hemû zarokên Kurd li seranserê Kurdistanê wek hev hînî kurmanciyê bi rênivîsa erebî û latînî û soraniyê bi rênivîsa erebî û latînî tên kirin. Alfabeyeke sêyem jî heye ku kîrîlî yan alfabeya rûsî ye û li welatên Sovyeta berê dihat bikaranîn. Ew îro êdî hêdî hêdî bi alfabeya latînî tê guhartin. Bala xwe bidin ku ez peyva rênivîs ne alfabe bi kar tînim. Hemberbûneke yek bi yek di navbera rênivîsên latînî, erebî û kîrîlî de heye û her sê baş bi kêrî kurmancî û soraniyê jî tên û her wisa bi kêrî zazakî û hewramî jî tên. Divê ez bibêjim ku alfabeyeke êzîdî ya kêmnas jî heye. Biborin. Ev yanî hemberbûneke yek bi yek heye. Ev di destpêka ferhenga min de pêda dibe û bo kitêbxaneya kongresê jî ev sîstem bi kar tê. Bernameya perwerdeya kurdî ya ku ez hizir dikim dê beşek ji proseseke mezintir be ya ku bi giştî tehemula du alî û qebûlkirina cudayiyê peyda dike. Divê rêzgirtina du alî ya zaravayên hev û din û hezkirina ji dil ya zaravayê din çawa ji yê me cuda ye beşekî bingehîn yê vê bernameyê be. La em li du gavên hejar helbestvanê Soranî ji Mukriyanê li Kurdistana Îranê li Rojhilatê biçin, Ebdirehman Şerefkendî. Wî di xebata xwe de çapên girîng ên berhemên helbestvanên klasîk yên Kurmanc Feqiyê Teyran, Melayê Cîzîrî û Ehmedê Xanî derxistin. Bifikirin. Nifşekî ciwanan û xortan ku kurmancî û soraniyê baş dizanin. Hewce bi têkileke ji her duyan qet tune. Ev yek bi siruştî peyda dibe bêyî desttêwerdana yan mudaxeleya siyasetvanên ku di meseleyên zimanasî de ne pispor in. Mirov dikare bibîne ku ew niha jî çêdibe. Bo nimûne, peyivên soranî yên wek çapemenî û derbirîn niha di kurmanciyê de bi kar tên. Ev heta berê 1980an jî nebû. Bi heman awayî peyivên kurmancî heval, dever û bizav ku her sê bi dengê v ne, niha di soraniyê de tên bikaranîn. Dîrokê her du zarava gihandine hev. Bi xêra televîzyon û radyoyên kurdî û înternetê niha rûbirûbûneke berdewam heye himberî zarava û peyivên ku ji komên mezin yên xelkî re berî niha ne nas bûn. Li pêvajoya 16 salên ku min tê de çapa pêşîn ya ferhenga xwe ya kurmancî-îngilîzî amade dikir, xuya bû ku ziman di guhartinê de bû. Dema min di sala 1986an de dest bi wê kir, cudabûneke aşkera di navbera kurmancî û soraniyê de hebû. Ber bi dawiyê ve nêzîkî sala 2000an, dîwarên ku di navbera her du zaravayan de hebûn teniktir dibûn. Di dawiyê de min dît pêdivî ye ku ez wan peyvan yên ku kurmanciya xêv bi kar tînin û 10 sal pêştir ji wan re xerîb bûn têbixim. Dîtina kurmancî û soraniyê bi çavê ku ew şirîkên wek hev in, ne tenê meseleyeke zimanî ye lê ya civakî ye jî. Brîtanyayiyan di dema desthilatdariyê de li Iraqê israr kir ku tenê zaravayê soranî li xwendingehên kurdî bê xwendin. Vê yekê nerazîbûneke berçav di nav kurmanciya xêvan de peyda kiribû. Hilbijartina zaravayekî li ser hesabê zaravayekî din yan bi gotineke din sepandina zaravayekî li ser xelkekî ku bi zaravayekî din diaxivin, misoger cudabûnê peyda dike. Hişyariya li hember hewlên parçekirina Kurdan handereke giring e ji bo ku hîseke hevgirtina neteweyî li her derê di zarokên Kurd de bê çandin. Mijara zimanî dikare di destên şaş de çekekî gelek xeter, alavekî parçekirinê be. Hin kesan ji bo çarekirina pirawayiya Kurdiyê, Erebî yan Almanî wek pîvan, wek nimûne pêşniyar kiriye. Hem Erebî û hem Almaniyê awayên xwe yên nivîsînê yên standardkirî, Fusha ji bo Erebî û Hochdeutsch, Almaniya bilind, hene. Bersiva min, peywendiya vê senaryoyê bi Kurdî ve bisînor e. Zimanê Almanî yê standard bi xêra stîlîstên wek Martin Luther û Johann Wolfgang von Goethe û herweha asteke xwendin û perwerdeyê ya gelek cuda ji wê ya ku li Kurdistanê hebûye serkeftî belav bû. Her ziman xwedî dîrok û wargeha xwe ya taybetî ye û rewşa zimanê Erebî ji wargeha Kurdî cuda ye. Zimanê Quranê rûmeteke taybetî ku mînaka wê di Kurdiyê de yan di vê mijarê de di tu zimanekî din de tune, daye zimanê Erebî yê nivîskî. Her çiqas awayê devkî yê hemû zimanan heta dereceyekî heta dereceyekê ji awayê nivîskî yê hember cuda ye, Erebî ji piraniya yên din berçavtir vê dîglosyayê ji Yewnaniyê bi manaya du formên zimanekî nîşan dide. Wek qaîde hemû Erebên xwenda dizanin Fushayê. Standarta nivîsînê ya ku bi giştî ji Mexribê heta Iraqê eynî tişt e, bixwînin û binivîsin. Her wiha her kes ji bo mebestên danûstandinên devkî bi devoka xwe ya herêmî diaxive. Piraniya xelkî baş dizanin ka kîjan fusha û kîjan ne fusha ye. Rewşa dîglosî ya zimanê erebî dikare bi awayekî ji bo kurdiya xêvan modeleke bisûd yan bifêde be. Awayekî standard yê kurmanciyê her ji niha di prosesa sazbûnê da ye. Her çend hemû li ser da li ser ka divê çi bikeve û çi nekeve di zimanê standardar da ne li hev in jî. Soraniya nivîskî ya ku li ser bingehê devoka Silêmaniyê ava bûye, di rêya standardkirinê de bi hin guncandinan, ku ez ê niha behsa wan bikim, gelek li pêştir e. Sîstemeke perwerdeyê ya kurdî dê alîkariya kurdiya xêvan bike ku ew hêsantir formên ferhengî û rêzmanî yên zimanê standard çi ew kurmancî û çi soranî be ji yên devoka xwe cuda bikin. Ji bo wan yên ku hêj îsrar dikin bi soranî dibêjin sûr in li ser ku divê zimanekî têkel bi terkîbkirina kurmancî û soraniyê de hev di tevliheviyekê de bê afirandin, bala xwe bidin yên li jêr. Navderên kurmancî xwedî du zayend, nêr û mê, û du halan yan rewşan, xweser û tewandî ne. Soraniya Silêmanî û Kerkûkê ne xwedî zayend ne jî hal e. Lê hin şopên zayend û halî di soraniya Hewlêr û Mukriyanê de hene. Didu, her yek ji van du zaravayan forma Pasîvê ya lêkerê bi awayekî cuda çêdike. Bo nimûne, mirov bi kurmancî bi bikaranîna lêkera alîkar hatin û rêdera dîtin dibêje kur hat dîtin. Di soraniyê de mirov bi zêdekirina paşpirtika pasîvê ra li ser reha dema niho, bîn, dibêje kureke bîndra. Kur hat dîtin bi kurmancî, kureke bînra bi soranî. Sisê. Bi ser da jî veqetandeke binavkirî wek the ya îngilîzî yan al bi erebî di kurmanciyê de tune. Lê eke di yekhejmarî de û ekan di pirhejmariyê de di soraniyê de hene. Nimûne, desteke, yekhejmar, destekan, pirhejmar. Bi kurmancî her dest tê gotin yan tê gotirê. Çar, Di wextê ku di wextê da ku kurmancî xwedî du desteyên cîhnavên kesî, yek di halê xweser ye, ez, tu, ew, em, hûn û ew, û ya din di halê tewandî, min, te, wî, nêr, wê, mê, me, we û wan da ye. Soranî xwedî desteyeke cîhnavên xweser yan bestî, bibûre, Cîhnavên xweser, min, tu, ew, ême, êwe û ewan û desteyeke paşpirtikên cîhnavî, cîhnavên bestî li dû gotine Ergin Öpengîn, im, it, î, man, tan, yan e. Û 5, Kurmancî xwedî dema wê bê yan dema paşerojê ya ser bi xwe ye, bo nimûne ez ê bibînim û ew ji dema niha, bo nimûne ez dibînim, cuda ye. Lê belê soranî dema niha, bo nimûne min debînim, hem ji bo dema niho û hem ji bo wê bê jî bi kar tînin. When a single spark spreads like wildfire. When your vision becomes legendary. When your plan leads to victory. While you yourself remain undefeated. When you decide to start a new chapter or take the liberty to end. Vêca. Kîjan ji van formên cuda dê ji bo vî zimanê têkel bê hilbijartin? Ez wek mamosta yê xwedî tecribeya gelek salan di fêrkirina kurmancî û soraniyê de dikarim ji we re misoger bikim ku ev hewl dê zêdetir arêşeyan peyda bike ji ku çare bike. Ew dê bibe gêlmeke gavanî ya reşaşker û qedexeker. Sernekeftin dawiya wê ye. Çend zimanên cot standard hene. Ji wan wek mînak Norwêcî, Bokmal û Nynorsk, Albanî, Geg û Tosk, Ermenî, Rojhilatî û Rojavayî. Rewşên Serbo-Kroat, Bosnî jî tê de û Hîndî-Urdûyan ji bo hemberkirinê hêj minasibtir in ji ber ku her yek bi du alfabeyan tê nivîsîn ku hemberbûn di navbera wan de yek bi yek e. Îca miamelekirina kurmancî û soraniyê wek du şirîkên wekhev ne rewşeke kurdî ya bêhempa ye û pir awayiya wiha li cihên din jî naskirî ye. Her çend ez ne piştgirê terkîbkirina kurmancî û soraniyê di yek zimanê tekel da me jî, hin rê hene ku pê her du zarava ji hev bên nêzîk kirin. Ev dikare ji bo qisekerên zikmakî û yên biyanî wek pirseke perwerdeyî di fêrkirina kurdiyê de bê dîtin. Di wan rewşan de yên ku divê awayek ji awayên cuda yên ku zaravayek berçav dike bê hilbijartin, pêwîst e li awayên ku di zaravayê din de hene bên nêrîn da ku zarava bên eyar kirin ango ji hev bên nêzîk kirin. Bila em Bila em bi nimûneyekê ji warê peyvsaziyê dest pê bikin. Pêşpirtika di, bo nimûne dibînim, difiroşim, nîşana raweya xeberî, îndîkatîf, ya dema niho ya lêkerên kurmancî ye. Cihêrengî di hembera we ya soranî de heye. Pêşpirtik li Mukriyan li Îran li Rojhilat û Hewlêrê li Başûr de ye, bo nimûne de bînim û de firoşim. Lê ew li Silêmanî û Kerkûkê û Sine, Senendec, li Rojhilatê e ye, bo nimûne e bînim û e firoşim. Di van 20 salên bihorî de meyla soraniya nivîskî heta di nav nivîskarên Silêmaniyê da û devoka wan wek bingeha soraniya nivîskî ye jî zêdetir ji formên bi e ketiye ser formên bi d ye. Ku soraniyê mêla xwe zêdetir ji d daye ser e yê, têgihiştina dualî di navbera her du zaravayan de çêtir bûye. Bila em di warê ferhengê de li peyvên ji bo alavên malînê binêrin. Peyva gesik yan gisik di soraniyê de têra xwe belav e. Gelek guhertoyên herêmî û deynkirinên ji erebî di kurmanciyê de hene wek mînak melkes ji mikneseyê erebî, kinoşe ji aramî suryanî, avlêk ji ermenî û her wisa siqavêl alavê malînê yê mezin ji bo maliştina kadînê ji avel ya ermenî û her wiha yên din wek bermalk, şiçing, sivnik, sizik, cerîfk, sirge û gêzî. Bêşik dewlemendiya dîroka kurdî di cudayiyên ferhengî yên wiha de diyar dibe. Tevî wê jî karê bijartina peyivekê ji nav vê gelemperî yan mişehiya peyivan coş sarker xuya ye. Ma bi rastî wiha ye, ma formeke kurmancî naşibe gesik ya soranî û di rastiyê de yek heye, gêzî. Geyzî ya kurmancî û gesik ya soranî aşkira hevreh in. Zêdebarî vê çendê jî bi zazakî gezî ye û bi hewramî yan goranî jî gizî ye. Ez dikarim îdiayê bikim ku gava di kurmanciyê de gêzî wek têgeha standard ji bo alavê malînê bê destnîşan kirin ku hemberê wê ya nêzîk di soraniyê de heye, fêmkirina dualî dê hebe. La em nimûneyeke din bidin û di kurdiyê de li hembera peyva îngilîzî to say binêrin. Demek yan söylemek bi tirkî û qale yeqûlu bi erebî. Radera wê di kurmanciyê de gotin e. Formên cuda yên vê raderê di soraniyê de hene. Witin yan witin li Silêmanî û Kerkûkê, kutin bi ke li Mukriyanê û gotin li Hewlêrê. Bi hilbijartina gotinê wek forma standard yan bijarte, em gaveke piçûk ber bi yekkirina kurmancî û soraniyê ve davêjin. Lê ji aliyekî din ve ji ber ku bi zazakî dibêjin vaten û bi hewramî dibêjin watey, mirov dikare îdîa bike jî ku witin ya soranî nêzîktirî wan e. Bi her hal devokên herêmî nîşanên zimanê zîndî ne. Eger pêşniyara min bê qebûl kirin, ez dê xelkê Silêmanî û Kerkûkê han bidim ku li ser bikaranîna witin û yên Mukriyanê li ser gotina kutinê di zimanê xwe yê devkî de bidomin. Lê ez dê ji bo axaftina resmî, fermî, û nivîsînê bikaranîna forma gotinê pêşniyar bikim. Heman tişt ji bo peyivên alavê malînê. Ez piştgiriya avêtina peyivên devokî wek bermalk, avlêk, melkes û her wekî din nakim. Ez hêvîdar dibim ku xelk wan berdewam di herêmên xwe de bi kar bînin û wan dewrî nifşên paştir bikin û her wiha peyva standardgêzî jî bizanibin. Ev nêzîkî rewşa dîglosî ya erebiyê ya navbirî dibe ku her kes di devokeke herêmî daxive lê zimanê nivîsînê yê standard ji Mexribê heta Hîlala Bereket yan di meseleya kurmanciyê de ji Adiyamanê heta Akreyê heman awa ye. Di her sê nimûneyên heta niha de zaravayek cudayiyeke kêm nîşan dide lê cudayiya zêde di zaravayê din de heye. Ez bi sehkirina her du zaravayan bi hev re metodekî ji bo vavartina formên ku dê her du zaravayên nêzîkî hev bikin, berjenga standardkirinê pêşniyar dikim. Ev e ya ku me gengeşe kiriye heta niha. Kurmancî dibînim, soranî debînim lê ebînim jî heye. Gêzî bi kurmancî lê avlêk, bermal, cerîf, kinoşe, melkesk her wekî din jî tê gotin. Soranî gesik û gisik û her wisa bi zazakî gezî û bi hewramî jî gizî. Kurmancî gotin bi soranî gotin her wisa witin û kutin. Nimûneya din ku ew jî ji warê peyvsaziyê ye dê diyar bike ku hilbijartina formekê ji nav gelek forman ya ku digel forma ket ya zaravayê din li hev dike her car ne ewqas hêsan e. Bila em bala xwe bidin partîsîpa dema bihorî. Em di kurmanciyê de partîsîpa dema bihorî ji raderê, ji înfînîtîvê, bo nimûne dîtin, dan, çêdikin bi rêya avêtina pirtika n ya dawiyê. Û çi dimîne? Dît, da. Û guherîna wê bi î. ji bo rehên bêdeng, DT, û yî ji bo rehên dengdêr, dayî. Dîtin dibe dîtî, da, dan yan dayîn dibe dayî. Sê awayên herêmî di soraniyê de hene. Hewlêr û Rewandizê nêzîkî sînorê di navbera zaravayên Kurmancî û Soranî de partîsîpa dema bihurî wek ya Kurmancî tê sazkirin. Dîtin, dîtî, dan, day. Li Silêmanî, Kerkûk û Mukriyanê pirtika dawiyê ya paş bêdengê û û ya paş deng dengdêrê û ye, dîtû û daw. Li Sine û Urmiyeyê, li Sirma û Warmawa, ne Urmiye, Warmawa, pirtika dawiyê ya paş bêdengê ix û ya paş dengdêrê ix dibe, dîtix, dax. Forma ix ber bi kurmanciya jêrî ya ya Kirmaşaniyê yan Kelkhûrî ve diçe û li derveyî wan deveran zêde nayê nasîn. Piraniya rewşenbîrên Soranî-Axêv forma îyê wek formeke paşkeftî dibînin. Sepandina wê li ser awayê nivîsînê yê adetî yê cihgirtî ku formên dîtû û daw wê dinimînin, dikare temamen wê dijberiya cudaker ya ku em hewl didin xwe jê dûr bixin peyda bike. Devoka Hewlêrê û devoka Mukriyanê li ser gelek xalan li hev dikin. Her du raweya xeberî, îndîkatîf, ya demana ho bi pêşpirtika de û ne e çêdikin. Her du halê tewangê û du zayendên navdêran diparêzin û her du bê cîhnava îşarkî em in û tenê ew bi kar tînin. Lê Mukriyan di mijara partîsîpa bi formên û da digel Silêmanî û Kerkûk şirîk e. Ev herêm li ser hev piraniya soranî axêvan himbêz dikin û herweha standarta nivîsînê ya cihgirtî ya ku niha tê bikar anîn dinimînin. Divê tiştê ku zû cihê xwe girtiyê neyê piştguh xistin yan jî wek em îngilîz dibêjin If it ain't broken don't fix it heke neşkestî be çê neke. Gava esilê reha dema bihurî ji yê forma raderê cuda be, hingê forma me bi forma temamker, suppletive form bi îngilîzî, tê binavkirin. Bo nimûne bila em berê xwe bidin lêkera dîtinê. Dema bihurî di kurmancî û soraniyê de ji reha temamker bîne, dibînim kurmancî, debînim yan ebînim bi soranî. Bînîn wek rader digel dîtinê di gelek devokên soranî de tê bihîstin. Aşkera ye ku divê dîtin wek awayê standard bê bijartin çunkî ew di her du zaravayan de heye û ji ber ku bînîn di kurmanciyê de nayê bikaranîn. Her wisa bi zazakî rehder diyayen e û reha dema niho vîn e, vîneno, ew dibîne. Bi hewramî jî rehder diyaye û reha dema niho wîn e. Her wisa bi farsî nîbînem, ez dibînim, lê rader dîden e. Gotin ji lêkereke din ya xwedî forma temamker e. Mirov çend awayên cuda di kurmanciyê de dibîne. Ez dibêjim, divêjim, diwêjim, dibêm, divêm, diwêm, dêjim. Forma dibêjim her ji niha. wek awayê standard hatiye hilbijartin, îca ne pêwîst e ku em xwe bi hilbijartina yekê ve mijûl bikin. Forma soranî li Silêmanî, Kerkûk û Mukriyanê dalêm e. Hewlêrî wek adet li dike re û derêm forma delêmê ya çaverêkirî ye. Awayê li Sinê êjim e, dibe ku ji ewêjim be. Forma bêj bi xwe di soraniyê de bi tenê di forma subjunktîf, bilanî, ya devoka Sineyî heye. Îndîkatîf êjim, dibêjim, subjunktîf bêjim, gerek me bêjim, yanî min divêt ez dixwazim bêjim. Hemî, bibûre, hem di kurmancî hem jî di soraniyê de navdêr hene ku bi bikaranîna bêjê hatine çêkirin. Yê yan ya ku stranan dibêje di kurmanciyê de stranbêj e û di soraniyê de goranîbêj e. Her wisa vegerê çîrokên evîndariyê wek Mem û Zîn û Xec û Siyabend dengbêj e. Îca dema niho ya standard ya gotinê di kurmanciyê de dibêjim e lê di soraniyê de dalêm e. Ez bi guman im ku mirov karibe forma debêjim li ser soraniyê ferz dike bike. Her çend e ku çend hevalên min yên soraniya xêv car caran bi kar tînin. Divê em qîma xwe bi bikaranîna bêjê di goranîbêjê û yên wek wê de bînin. Ez hêvîdar im ku min bi van mînakên kurt nimûneyek ji çawaniya standardkirina zimanekî dabe xwendevanî we yên hêja. Divê çend faktor li ber çav bên wergirtin, agahiyên zimanî yên hejmareke berfireh ya devokan, zanyariyên civakî zimanî û herwiha hêvî kirineke rast bîn ka kîjan form dê ji bo bikarhênerên armanckirî qebûlbar be. Dilê min geş dibe gava ku ez di dema vê nivîsê de dibînim ku çiqas kar her ji niha bi pêş ve diçe. Hilbijartine debînim ne ebînim di soraniyê de û dibêjim ne dibêm yan divêjim di kurmanciyê de û her wekî din mînakên çirûskdar in ji proseseke ku niha bi rê daye. Hewldana ji bo xwe di ser pirsa pir awayiya zimanê kurdî re çengkirin dê şaşiyeke taktîkî be. Ez gelekî bi micidî dixwazim ku kes bi wê rêyê neçe. Ez li şûna afirandina zimanekî tekil yan sepandina zaravayekî, hînkirina her du zaravayan û baldarî kirina li ser standardkirina wan tewsiye dikim. Ji xwe qebûlkirina rewşa ku niha heye her ev e. Min zimanên kêmaniyan yên li Kurdistanê, Zazakî li hin beşên Kurdistana Bakur, Goranî Hewramî li hin beşên Başûrî û Rojhilatî, Sûrî, Suryanî û Torî, devokên Aramiya nûjen ya filehên Kurdistanê û herwisa Tirkmenî li devera Kerkûkê ji bîr nekirine. Sîstemeke perwerdeyê ya wek hevîxwaz dê perwerdeya bi van zimanên kêmaniyan di asta herêmî de jî berdest bike. Û bi vê yekê min axaftina xwe xelas kiriye. Û spas. Oh. Gelek spas mamoste, gelek spas dest xweş, saet xweş. Ew çend çend fîgurên îronî jî te bi kar anîne ew jî xweş bûn rengekî dersê. Ku me di dawiya fîlmên Amerîkî de em fêr bûbûn wan bibînin. Fîlmê Walt Disney û filan bêvan me didît. Em ji ew jî xweş bû gelek spas. Berê her tiştî ji bo vê mijara zelal spasiya te dikim. Ji ber ku her çend tu weke ku Mîxelî Zeber digot tu qaçaxî Kurd bijî û tu Kurdê Ohioyê bijî dîsa jî em xemxuriyeke gelekî dilsoz di nava vê xebata de dibînin ji ber ku dî wiha diyar dibe ku tevî mimkun e ku mirov di hin xalan de wek te bifikire, di hin xalan de wek te nefikire, bixwaze tiştinan lê pêşniyar bike filan bêvan ez bawer im wê gelek pêşniyar jî bên niha lê dîsa jî hewleke wiha ye ku rê li ber munaqeşeyên kêrhatî vedike. Em mirov çi dikare bike? Çawa mirov dikare her du zaraveyan nêzîk bike? Ji salê 90 ve ye ji min çêtir dizanî salê 90 ve ye behsa sormancî dihat kirin. Yani gelek kesa digot ya ew de hema çend peyvên soranî di nava kurmancî de bi kar bînin, hindek peyvên kurmancî jî di nava soranî de bi kar bînin da ku bi kêmanî berî her tiştî rewşenbîr û rojnameger ji hevdu fam bikin, paşê hêdî hêdî dê çêbibe. Ev muhendîsiyeke zimanî bû. Em jê re dibêjin darwînîzm yanî me ew muhendîsiya zimanî karekî xeternakek e, dikare rewşeke gelekî cuda ava bike ku li gorî wê rewşê rewşenbîr ya jî mamoste ya jî nivîskar ya jî rojnameger ji zimanê gel bi dûr bikevin. Ji ber wê ye ku mesela ez dibînim di nava pêşniyarên te de tu tim hewl dî tu dibêjî na ez pişta wê nagrim. Bila sînonîmên peyvan ya jî varyantên peyvan yên cuda cuda bila di devokî de hebin. Bila li Ferqînê bêjin ereve û zeveş û filan bêvan. Ne muhîm e. Lê forma standard mirov gava Brahîm Seydo jî, Michael Chaj jî em bêjin Zana Ferqînê jî, Samî Tan jî gava ku cebeş nivîsandin hewce nake zeveş binivîsînin. Lê em naçin bi dara serê xelkê naxin, em ji wan re nabêjin hê nebêjin zeveş, hemû bêjin cebeş. Na lê formeke nivîsê ya hevpar mirov hilbijêre ku ev form ne tenê ji bo standardkirina nivîsandinê ye, ji ber ku sînonîm dewlemendiya zimanî ye bi taybetî tekstên wêjeyî de, lê ji bo fêrkirina vî zimanî yanî ew kêrhatîbûn di wir de gelekî girîng e ku tu balê dikişînî ser ji xwe di gotara xwe de, di fêrkirina vî zimanî de gelekî hêsan e. Ma hewce ye gelo em 13 navên ku te di ferhenga xwe de dane ji bo melkesê, mesela em li beriya Mêrdînê em jê dibêjin melkes ya jî wek tu dibêjî bermal, kûgezî, supurge yan ya jî meknes lê gelo ma mecbûr e ku ez 13 navan jî fêrî şagirtê xwe bikim? Na. Geziyê fêrî wan bikim temam. Lê piştî ku pêş ketine ji wan re bêjim hayê we jê hebe li gelek herêman dibêjin bermalk jî û gezî jî an melkes jî û meknes jî û kinoşe jî wek te got yanî lê hewce nake mirov hemûyan fêr bike. Hewce nake mirov hemûyan fêr bike. Îja ez dibînim hin hevalê me ez bawer im bi heneka cana dinivîsîn hevalê me dinivîsîn dibêjin Di li filan herêmê ji bo melkesê ya jî bermalkê dibêjin awha jî dibêjin. Heyran ev Michael Çayta ha ji min û te çêtir bi peyvê kurdî dizane. Gava ku ew nimûneyekê dide pê şeş navan dibêje yanî dibêje gelek navên wê hene. Ji bo ku hûn baştir fehm bikin bê Michael Çay çawa van peyvan nas dike herin li ferhenga wî binerin. Ferhenga Brûskî ku par çapa wê ya nû jî hate çêkirin. Du sal berê bû ne mamoste du sal berê. Destpêka sala 2020an. Eh, destpêka sala 2020an çapa wê ya nû bi navê Ferhenga Brûskî mamoste ji ber ku hevalekî me yê hevpar jî heye rehmetiyê Brûsk Brûsk Dogan li ser navî wî ava kiribû û Brûsk ji ber ku berî niha 23 sala li vê derê ji ber qezayekê jiyana xwe ji dest da ji mamoste jî navî wî li ferhengê kiribû. Di wê ferhengê de hûn dibînin bê zimanê kurdî çendî dewlemend e. Lê ez ê çawa fêrî yekî çînî bikim ji ber ku her sal du sê xwendekarê min yê çînî jî hene. Ez ê çawa kurdî fêrî yekî çînî bikim heger ez 13 navên melkesê nîşanî wî bidim. Îja ew ê çînî feqîro hûn zanin çînî ji me zîrektir in ew ê bifikire ê bibêje law bi zimanê vana heger ji bo melkes û bermalk û geziyê 13 nav hebin ji bo nan û avê nuha çend nav hene. Yani normal ji bo fêrbûna zimanekî mirov fêrî 150 200 peyvan dibe. Di metoda fêrbûna de Michael ji min çêtir zane, ji ber ku ew fêrî 42 zimanan bûye. Gava ez bixwazim fêrî zimanekî nû bibim, ez ê 150 200 peyvên sereke ji wî zimanî hilbijêrim û ez ê hin demên lêkeran yên sereke hilbijêrim û 40 50 lêkeran ez ê fêr bibim. Gava ku tu 40 50 lêkeran zanîbî û 150 200 peyvên ber wê jî zanibî û hin taybetmendiyên gramerê yên sereke wek çawa mirov navan bi rengdêran girê dide, dema niha çawa ye, dema bihurî çawa ye, tu vê fêr bibî. Tu zû fêrî zimanekî bibî. Me jî em hemû ji ber ku mamosteyên vî warî ne, em metodên xwe yên fêrkirinê li ser vê rêbazê ava dikin û gava em dixwazin fêrî zimanekî nû bibin jî em xwe li ser vê rêbazê fêr dikin. Ez tim dibêjim yekê ku ji min re îdia bike bêje tu nikare fêrî japonî bibe, bila 5000 dolarê xwe dîne ser masê, ez ê pênc mehê din pê re bi japonî bipeyivim. Yanî mirov ji xwe re bike kar, mirov dikare ji ber ku metoda fêrbûyîn û fêrkirinê êdî mirov wiha dibe. Aha ev xebata Michael Child jî ser wê ye. Yanî dibêje heger ez bixwazim fêrî yekî fêrî zimanê kurdî bikim, ez ê mecbûr bibim ku hin peyvan ji nava peyvên heyî hilbijêrim. 13 navên me hene ji bo melkes û bermark û geziyê. Ev ne tiştekî xerab e ha. Ji bo zimanê me dewlemendiyek e jî. Lê belê gava ez fêr dikim, divê standarteke min ya fêrkirinê hebe. Yanî ferhengeke sereke hebe, ya hilbijartî hebe. Hingê ez ê wê fêr bikim, paşê xwendekarê min, şagirtê min bixwaze kûrtir biçe, ew dikare biçe li ferhengekê binere û sînonîman baştir fêr bibe. Îja ji ber wê ji bo famkirina girîngiya vê mijarê tabî divê hûn baştir paşê ez ê weke qeyd jî ji we re bişînim, hûn baştir li wan slaytên ku mamoste amade kirine yeko yeko bala xwe bidinê. Kesên ku mîna me bi soranî û kurmancî dizanin, ew baş dizanin ku mirov pir bi hêsanî dikare di nava her du zaravayan de biçe û were. Ji ber wê jî ew sê lêkerên ya jî hin nimûneyên ku mamoste nîşan dan di vir de divê bibin kilît. Yanî ez bi xwe mesela ne piştgirê siyaseteke zimanî ya wiha me ku mirov ileh tercîhekê deyne, lê belê ez vê tercîha ku vê van pêşniyarên ku mamoste pêşkêşî me dike gelekî girîng dibînim ji bo pêşxistina munaqaşeyên ser zimannasiya kurdî. Ji ber ku belkî tiştekî kêrhatî be. Niha em dikarin munaqaşe bikin. Lê siberojê û ez bawer im ku wê formeke wiha jî çêbibe. Çima? Ji ber ku ziman di xwezaya wan de heye, mamoste çêtir dizane, di fêrkirina wan de û di pêşketina wan de xwe hêsan dikin. Madem ziman xwe hêsan dikin, divê ew varyantên devokî û diyalektal ya yên lehçeyî, zaraveyî hêdî hêdî bi awayekî xwezayî xwe nêzîkî hevdû bikin. Bi taybetî jî varyantên peyvan wek dibêjim, diwêjim, gotin û wût bi soranî ev bivê nevê dê hêdî hêdî xwe nêzîkî hevdû bikin. Îja ji bo van zelalkirina lêborînê ji mamoste dixwazim, min xwest Pişekî di serê hevalên me yên ku ne amadeyî vê mijarê ne, belkû belkî demê berê de qet nebîstine, ji ber min xwest pişekî jî di serê wan de zelal bikim bê xema te çi ye? Yanî xema yekî Amerîkî ku ev 35 40 sal e di nava Kurda de ye, ji bo çi hewl dide van pêşniyaran bike? Ji ber ku ew bi xwe fêrî Kurdî bûye, wî bi xwe dîtiye bê çendî dijwar e gava ku pir peyv ji bo yek peyveke jiyana rojane hebe û fêrkirina wê jî zehmettir dike. Îşa ez ê dorê bidim hevalên din vaye mamoste Beşîr Mele kerem ke mamoste. Tu dikarî mikrofona xwe vekî. Introducing Next Address, Batumi's first multifunctional complex, defining for living, business and leisure under the all Var baş mamoste. Ser çavek kirim ke mamoste. Spas bo mamoste û ew proje ku ji bo ber bi standardkirina zimanê Kurdî projeyek bi rastî gelekî girîng e û hêjayî wê rokê ji roja were ev bîrxistin ku mamoste kedeke baş bo zimanê Kurdî dayî. Pirsa me mamoste di derbarê ferhengsaziyê de yanî wek ezmûna ereba ku ereba zimanê xwe wek sûr li dora wê danîn û ji bo peyvên wan ê resen kirin wek bi erebî peyva yekemîn yanî resen û ê dijî wek peyvên biyanî hesibandin wek ecnebî yanî. Ezmûna di dua îngilîziya bû ji xwe û hemû tişt xistin hundirê kewara zimanê xwe de û tiştên gerekî wana û bi taybet ew ziman ferhengê wan gelekî mezin. Ji bo Kurdan tu çi şîretê li me dike? Em kîjan ezmûnê bi kar bînin wê baş be? Ev pirsa min bû. Saet xweş. Gelek spas. Gelo tu dikarî hinekî pirsyara xwe zelal bikî min yanî te behsa zimanê erebî kir û çawa ew cudahiyeke mezin di navbera peyvên xwecihî û yên biyanî datîne ne wisa min Belê. Yanî li cem ereba peyvên wan î ku ne ji resen bin yanî kokê wan jêderê wan ne erebî bin ew gelekî girîngiyê nadênê û ehmiyetê nadênê. Îngilîziya ne wiha kir ezmûna xwe hemû tişt yanî çi zimanê derdorê ewana xistin ferhenga xwe di. Ji bo me kurda yanî ana hinek hene wiha dinerin mîna ereba jî hinek hene nerin û mîna îngilîziya jî her du ezmûne. Ji bo me kîjan şîretê li me dikin? Kîjan ezmûnê baş ji me? Ez benî bo min divê ku ferheng neynik neynikê zimanê xelkî be. Yanî xelk çawa wî zimanî hem di axaftinê de hem di nivîsînê de bi kar tîne, divê ku di ferhengê de ew bê nîşandan. Vêca eger û tiştekî din jî bi tenê zimanên mirî petîne. Zimanên zindî têkelî zimanên din dibin bi awayekî siruştî û ji ber ku ez gelek dixwazim ku zimanê kurdî bijî û zindî bimîne, mirov dikare bêje ku ez dixwazim ku zimanê kurdî petî nebe heta dereceyekê. Lê eger xelk peyvên biyanî bi kar tîne, divê ku ew peyv jî di nav rûpelên ferhengê de jî hebin. Lê dîsan divê ku em heddekê, em em sînorekê deynin. Wek mînak hemî lêkerên tirkî bi mîş, anlamîş nakim, görmüş nakim, ez ez nikarim wan lê zêde bikim. Yanî ew ew ji ber bi giştî peyvên kurdî hene ku li şûna ez fêm dikim, fêm bi xwe ji erebî fehme tê, lê ez fêm dikim gelek belav e, têgihiştin jî heye, her du hene, lê anamîş kirin di nav rûpelên ferhenga min de tune. Eger nivîskarên mezin yan dengbêjên mezin wê peyvê gelek bi kar bînin, ez ê mecbûr mecbûr bim wê jî lê zêde bikim. Lê bi giştî ez di di wir de sînorekê datînim. Yanî xêzeke sor di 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 ziçê de kum de dikişînim bo tiştên wisa wek miş. Lê dîsan peyvên wek hemamîş kirin yan duşirmîş kirin bi manaya duşunmek, duşir duşirmîş bûn ku li serhedan bi kar tînin. Du sê peyvên wisa ku bi rastî bi kar tên. Hemamîş heta bi hewramî dibêjin. Bêguman ew ji ji hemama erebî û mişya tirkî tê lê bi rastî eger xelk nemaze xelk xelkê xwenda û nivîskar û nûçegiha yanî xeberxwên yên ku peyamhiner bi kar tînin divê ku Ew peyv di nav rûpelên ferhengan de cihê xwe bigirin. Yanî ev pêşniyara min e. Ez ez wek ferhengsaz wisa dibêjim. Û spas. Gelek spas mamoste. Nuha jî kesiyek bi navê HH tevlê bûyê. Me ji hevala re gotibû gava hûn tev zoomê dibin bila navê we zelal be. Yên ku bi navên cuda berê qeydkirî li tevlî dibin û ji min re dinivîsin dibêjin ez bi filan navî tevlî dibimê ji bo ku em zanibin kî ye heval HH kerem ke. Dem baş mamoste bibore min navê xwe bîv ji bîr vekiribû ku ez serrast bikim navê min heval e û paşnava min jî Hacî ye biborin. Ser çava qemo. Gelek spas mamosta ku te gotina gêzik anî bîra min ji demê ku ez ji gund ve derketîm ve me ev gotin ji bîr vekiribû. Mamosta ev ev standardkirina ya ku em behsê dikine yan jî ev hewldana nîzîkkirina navbera soranî û kurmanciyê de gelo em tehdariyê nagihînin zazakiyê? Yanî em hewl nadin ku zazakî bimire? Yanî gava ku em em hewl bidin ku zazakî û kurmancî nîzîkê hev bikine. Her wiha soranî û zaravayekî dîn nîzîkê hev bikine. Wê ne baştir be ji bo ji bo hemû zaravayên kurdî yanî ev rewş newê baştir be gava ku yanî soranî giha ast soranî giha astekî bêguman nema dimirê zimanekî zindî ye, zanîngeh hene, dibistan hene û gelek gelek xelk pê diaxivine. Her wiha kurmancî jî giha wê astê. Niha kurmancî dibistanê kurmancî hene û gelek nivîskar û yanî zimanê kurmancî zaravayê kurmancî nema tê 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 windakirin. Lê eger em em hewldanê yan jî vê fokus û terkîza xwe derîn ser soranî û kurmanciyê wê zazakî di demeka nîzîk de ne wê winda kirin, wê ne wê nemirê, her wiha li ser zaraveyê din jî wek hewramanî ez bibêjim yanî ev ev ne şaştîk e ku em dikine ez wisa difikirim ez nizanim e. Tenê min dixwest ez vê bibêjim. Gelek spas. Spas. Ez Zazakî û Hewramî her ber berçav digirim û min min çend nimûne wek mînak gezî bi Zazakî jî dibêjin gezî û bi Hewramî jî dibêjin gizî. Yanî ez li her çaran û Kelhûrî jî ez wan pênc zaravayan berçav dikim gava ku ez digihime pêşniyara teşeyekê, formekê. Yanî gava ku mimkin be wek gezî ji xwe di her çar Bi rastî ez nizanim bi kelhorî çawa dibêjin ji ber ku ferhengeke baş di destê min de nîne. Lê hem kurmancî hem soranî hem zazakî hem hewramî eynî peyv heye di her çaran de. Ya lê divê ku mirov lêkolînan bike da ku mirov bizanibe ku rewş wisa ye. Lê gelek girîng e ku em Zazakî û Hewramî jî wek par wek zarava yan zimanên Kurdistanî bibînin, rêz li wan bigirin û wan bo nifşê nû jî bidin veguhastin. Ez niha hînî Hewramî dibim û ez dibînim çend nêzîkî Farsî ye ji aliyekê ji çend nêzîkî Soranî ye ji aliyekî û çend nêzîkî Zazakî ye jî ji aliyekî. Gelek ya û çend çend caran bi Hewramî û bi Kurmancî tiştek heye ku bi Soranî tune. Wek mînak daçeka ji bi Soranî qet tune. Le, lê bi bi Hewramî ce heye û bi Farsî jî ez heye. Ew yanî Farsî jî ji ber ku ew jî zimanekî Îranî ye ez ez lê jî dinêrim. Wek wek we dît nîbînem dîden wek dibînim dîtin lê bi Zazakî jî dîtene û vînena û bi Hewramî jî dîay wînim. Di hemiyan de her du reh hene, hem dîtin hem bîn, her du hene. Bi soranî jî hene lê li devera bila bêjin Silêmanî û Kerkûk bînîn bi kar tînin, bînîwme li şûna dîtûme, min dîtiye yanî. Û pêşniyara min ev e ku bo zimanê standard bila ew dîtûme zêtir zêdetir bi kar bînin da ku xwe bigihîne zaravayên din. Yanî ji ji aliyê xwendekaran binêrin. Yên ku taze hînî kurdî dibin bi giştî yan kurmanciya xêv ku niha taze hînî soranî dibin yan berevajî yan zaravayekê din. Yanî eger xwendekarê min ji min bipirsin bi soranî çawa dibêjin demek, söylemek, to say, gotin. Eger ez dikarim kurt û kurmanc bêjim gotin wek kurmancî qediya û çû. Lê eger divê ku ez bêjim li hin deveran dibêjin gotin lê li hin deveran jî kutin yan witin tê gotin ew wan ditirsîne ew yanî wek me çend got 13 peyvên bo gêzî bo supurge yanî ji aliyê kesên biyanî ku taze hînî kurdî dibin tiştên wisa wan ditirsînin. Ya gava ku mirov êdî çend çend zaravayên din yan çend zimanên rojhilat. Navînî dizane hinekî hêsantir e. Lê niha bi dîtina min ez benî divê ku em hemî Kurdan pal bidin, han bidin ku ew hem hînî zaravayê xwe û hem jî zaravayên din bin. Gelek girîng e da ku yanî dîsan dirûşma min ya sereke çi ye? Di sazkirina neteweyekê de çi baş e çi xirab e, çi rê xweş dike çi asteng dixe ber riya me. Ez her gav ez ez wê li ber çavên xwe dibînim û ez we ez ez we han didim yan pal didim ku hûn jî wisa bifikirin. Gelek caran ew ê riya me xweş dike ku em ew ew yanî rê nîşanê nîşanê me dide. Kerem ke, spas. Gelek spas mamoste. Ez tim balê dikişînim ser ku Michael wek Kurdekî dipeyve. Gava ku dipeyve dibêje em. Hûn bala xwe didine newere. Dibêje çi ji me re baş e, çi ji bo yekîtiya me baş e. Nabêje çi ji bo yekîtiya Kurdan baş e. Yanî ji Washingtonê li Kurdan nane re ha. Mirov dibêje qey ji orta beriya Mêrdînê dipeyve. Îca ka bila Kerem Sezgîn, Kerem bike tu dikarî mikrofona xwe vekî. Kerem fermo. Kerem ke Kerem. Fermo Kerem. Miştereşan tu dikarî pêlke ji bo ku çalak bibe mikrofona te. Kerem bike. Ka heta ku Kerem vebe bi ku ya zehmet e. Ez bar me qut bû. Ahmet Kan. Mamoste Ahmet Kanî Kerem ke. Mahmud Mamoste Ahmet. Fermo. Ez bawerim dengê min tê we ne wisa? Belê tê mamoste. Belê tê. Kerem ke. Silav ji te re mamosteyê hêja Michael Çay. Min berê ji bo rojnama Kurdistanê ji te re mail şandibû. Ez dixwazim yanî wek ew ê ku hejmara 19 nûçekî derketibû gotibû li Kongres Kitêbxana Kongresa Amerîka heye. Te jî gotibû xwezila hebûna ku me te dema bibînî em her ji te re li çepka dixin me nedîtiye hêna jî me nediye Rojnameya Kurdistanê jimara 19 wenda ye. Bi vê minasebetê min xwest ez xwe bi we bidim nasînê loma min wisa got. Du pirsê min ji cenabê te hene du pirs. Yek yek jê li ser ew ye dîsa li ser belga ye. Dema me demekî ez wek mamoste ji sendîka mamoste çûm başûrê welat li wê derê me pirsa alfabê bi hev re yekîtiya mamoste em bûn 2004 de hêna federasyona ew ê çênebûbû wek dewleta federal a Kurd û Ereba çênebûbû wê demê bû. Me alfabeya latînî ji wan re pêşniyaz kirin. Wan jî pir bi awakî xweş pêşwazî kir lê paşê di hêlekî de ew jî mafdar bûn wek tu niha dibêjî ya her du alfabe daha baş dibe ji ber ku fêrbûna mesela ez latînî zanim fêrbûna ya dî hêsan e ji min re ê din jî ew jî karin latînî fêr bin. Bi vî hewayê em nêzî hev dibin lê pirsa min ev e dema ku Brîtanya ji bo soranî bibe zimanê perwerdeyê gelo bandora li ser viya dîsa belge heye tune ye bandora dewleta Tirka çiqa lê çêbû. Yanî Tirka ji bo ku kurmancî û li bakur hûn zanin kurmancî heye, li rojhelat heye, li rojava heye. Her deveran heye. Ha, li her deveran heye. Bi vê tirsê dewleta Tirkiyê yanî wek gotegot yanî bi devkî tê gotinê ku dewleta Tirkiyê mudaxale kir ku bira soranî be ji bo dûr be yanî sînorê min dûr be. Di vî warê de belge gelo heye tune. Pirsa min a yekem ev ya duyem jî gelo ferhenga we ya Brûskî, ferhenga Brûskî meriv nikare li Bakur. Mesela ez bi gelek weşanxana re dixebitim wek edîtorê û redeksiyonê ez gelek weşanxana re samîmî me. Gelo tu karî mesela bi vî warê de çi bibêjî? Yanî em dixwazin ferhenga te li bakurê welêt çap bikin. Tu di vî warê de çi dibêjî? Spas, van her du pirsê me. Serçava, ez ê bersiva ya yekem bidim berî ku ji bîra min biçe. Bîne bîra min dîsan bibire. Mamoste dibêje dibêje em kîjan rêyê hilbijêrin yanî ji bo alfabeyê em çûn me pêşniyarê wan kir baş bû lê paşê çênebû dibêje wek ku tu dibêjî hebû baş bû. Eger Tirkiye Tirkiye dibêje gelo di wir de bandora Tirkan hebû ya na? Bi rastî ev pirsyareke dîrokî ye û ez ez texmîn dikim ku di salên notan de wek mînak û bîstan ku tiliya Enqereyê hebû di wek mînak li Televîzyona Kurmancî ji ji Zaxo, ji Dihokê, ji ji Başûr wan weşanên xwe bi Kurmancîya Bakurî dikir ne bi ya xwe, ne bi Behdînî û ez texmîn dikim ku ji ber ku wan dixwest ku Kurdên Bakurî li wan guhdarî bike li şûna ku li Roj TV, li Medya TV guhdariyê bike. Ez texmîn dikim ku wisa ye lê belgeyeke wisa di destê min de nîne. Lê çend hevalên min hene ku agahiyên wan li ser vê meselê hene. Yanî ez dikarim eger e-mailekê ji min re bişîne ez ê hewl didim bidim te bi wan re girê bidim. Ev pirsyara bersiva pirsyara te ya yekem û ya duwem dîsan bîne bîra min. Ahmet Kerem ke. Ya duwem dîsan. Ya duwem bi ferhenga Brûskî bû. A belê belê belê. Niha destûr bidî em çap bikin. Belê. Belê. Weşanxaneya Transnational Press ez ê di chatê de binivîsim. Transnational Press li Londonê Ferhenga Brûskî yanî çapa duem ya ferhenga min diweşîne û divê ku bigihe her çar parçeyên Kurdistanê yanî ku li Tirkiyê jî li Bakur jî ji ber ku berêvebirê wê Tirk e Tirkekî ku ji Kurdan hez dike yanî dostê Kurdan e qewl e ku eger mirov ji Transnational Press ji ji malpera wan bixwaze ku ew ê li Tirkiyeyê bidin çapkirin û ji te re bişînin. Lê dîsan ez ê bêjim ku heta qasî ez zanim Hêj ne gehîşte ne roj ava ne rojhilat û ne başûrê û divê ku ez peywendiyê pê re deynim û bipirsim ka hûn ê hûn çi dikarin bikin bo rêxweşkirina gehandina ferhengê bo wan deveran. Lê dîsan ez dixwazim bêjim ku ez niha li ser çapa sêyem dixebitin. Bi rastî karê ferhengsaziyê tu tu cara naqede lê niha bi xêra Covidê rojane ez li bernameyên kurdî guhdarî dikim wek hinek henek û ax û jiyan û mala min ê û çend tiştên din û peyivê û her wisa ez beşdarî kurdolojiya online dikim. Gelek caran yanî peywendiyên min bi Kurdan re niha mehkemtir bûne, hişktir bûne û niha gelek peyv. tên ber guhê min ku di ferhenga min de tune bûn. Ez bo her yekê ji wan ez fîşeke wisa amade dikim û yanî ez ez plana min wisa ye ku bo çapa sêyem ez ê gelek peyvên nû lê zêde bikim. Hinek ji wan peyvên biyanî ne, hinek ji wan ji ber ku zimanê min yê zikmakî nîne, çend gelek caran haya min ji peyveke sade tune bû. Heta ku filan kesî gote min em wisa dibêjin. Û ez li ferhengên din dinêrim û di hemî ferhengan de heye lê haya min jê tune bû. Mixabin. Lê niha ku haya min jê çêbûye ez ê teqez wê li çapa sêyem zêde bikim. Lê yanî ya sê ya duwem ji ya yekem berfirehtir e lê ya sêyem jê di ya duwem berfirehtir be jî. Û gava çend salên din gava ku ez ê hazir bim, ez ê amade bim wê bidim çap çapkirinê wê gavê ez dixwazim ku têkiliya me û te hebe ku yanî belkî ez ê bikaribim bi bi xêra te bidim çapkirinê. Baş e. Te dengê te na dengê te nabihîzim lê ji rûyê te İbrahim hemen dengê min dibire loma nabihîzî. Na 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 bibûre mamoste Ahmed. Piştî pirsê pirsîn dengên dora te dengên dîwar dengê xuka filan ji bo nekevê. Ji bo karbetî dengan otomatîk Na na Michael pirsî loma min got ez esprî dikim. Ser çava mala we ava gelek kêfxweş bûm û êvar baş mala we ava. Ez godariya we dikim kerem. Baş. Mamoste bi destûra te ez tiştekî li ser pirsa mamoste Ahmed bibêjim ew pirsa gelo bandora Tirkan tevî te got babeteke dîrokê bandora Tirkan li ser diyarkirina Soranî ji bo weke zimanê fêrbûyînê bê diyarkirin bandora Tirkan ser belê hebû. İsmail Beşçî xwe jî ji xwe mamoste Ahmed Kal jî di wexta İsmail Beşçî jî kar dikir têkiliya wî hê jî pê re heye. İsmail Beşçî pirtûka xwe de dibêje dibêje bandoreke Tirkan ser heye ji ber ku peymaneke Enqerê heye. Peymana Enqerê di 1926 de di navbera Brîtaniyan û Tirkan de tê çêkirin. Di wê peymanê de Tirkî ji mafê xwe yê ser Mûsil û Kerkûkê ku jê re digot Mîsaq-ı Millî ji mafê xwe yê Mûsil û Kerkûkê berteref dibe yan dibêje tamam 10% mafê min bide min wî jî bi 500 hezar sterlînî ez bawerim dide İngilîzan yani wî mafê xwe jî difiroşe İngilîzan ji paşê dibêje ji me stendine na firot û perê wê ji xwar lê belê maddeyek tê de heye dibêje ev peyman 10 salan dewam dike ji ber wê 1936 de ji nû ve tên cem hev du û çar maddeyê din lê zêde dikin. Di wan çar maddeyan de dibêjin ku ji bo pirsgirêkên li ser sînor nabêjin bê çi pirsgirêk ew. Pirsgirêkên ku di nava her du aliyên sînor de hene yani behsa Kurda dibe. Ji ber ku tu metnan de peyva Kurd derbas nabe. Behsa Kurdan dibêje şeş mehan carekê her jî şeş mehan carekê her du alî dibên cem hev du da ku siyaseteke hevpar bimeşînin. Îja İsmail Beşikçi jî dibêje ku bi bandora van têkiliyên di navbera Tirkan û Brîtaniyan de yani favorizekirina em nebêjin ruk Soranî jî zaraveyeke Kurdî ye yani ji bo min ferq nake ha Soranî ha Zazakî ha Kurmancî yan divê mirov wiha nefikire lê belê dibêje di vir de bandora Tirkan heye ku pişta Soranî bê girtin li hember Kurmancî bi vî awayî Kurmancî di mala de bê hukimkirin da ku bandorek azadiya Kurdan ya li Başûr ya jî li Iraqê li ser Kurdên Bakur ya jî Tirkiye çênebe. Ji bo ji ber vê ye ku ew peyman jî yek ji wan maddeyên wê ew bû ku İngilîz rê li ber bigirin ku bandora azadiya Kurdan li Tirkiyeyê jî çêbibe. Yani min xwest tenê vê detayê bidim. Nuha jî dora Robar Îbiş e. Pirsiyarek di kijan kitêba xwe de Ez dibêjim Devletler Arası Sömürge Kurdistan de mamoste. Zinar te te bihîst kerem ke. Devletler Arası Sömürge Kurdistan. Hawayî dipirse pardon Zinar pirsiye. Devletler Arası Sömürge Kurdistan de di burada behsa wê tê kirin. Robar Îbiş kerem ke Robar. Êvara we bi xêr. Ser çava pirse. Pirsa min ji mamosta Michael. Mamosta Michael ez bi xwe ne pisporê gramatîkê Kurdî me ez ê pirsekê bikim. Nizam dibe min destpêkê şaş fehm kiribe. Te got di. Di navberê Kurmancî û Soranî wekî Artikel oder Definition a, ze oder der meselen di Kurmancî de nizanim min şaş fehm kir te got tune di Soranî de heye. Mînak meselen em dibêjin deverê Efrînê em dibêjin min cebeşek min cebeşek min qawînek xwar. Newe newe newe. Nizanim min şaş fehm kiribe lê dikanî ji min re yanî artikel wekî ze e e bûk ze bûk oder wekî almanî der çon e di kirmancî de çawa ye û di soranî çawa ye? Ev bû pirsê min. Baş e. Ser çavan. Spas bo pirsyar. Du artikel hene. Yek diyarkirî, yek diyarnekirî. Diyar nekirî, tu behsa diyarnekirî dikî wek kitabun bi fusha. A book, ein Buch. Ew kitêbek e yan pirtûkek e bi kurmancî û kitêbeyek pertûkeyek bi soranî. Ew di her du zaravayan de heye. Her her wisa bi bi hewramî jî heye, bi bi zazakî jî heye. Lê ez behsa artîkla diyarkirî wek der die das bi elmanî, al bi erebî, the bi îngilîzî, bi soranî û her wisa bi hewramî eke ye di desteka wek mînak. Bi kurmancî tiştekî wisa tune. Te rast bihîst lê te te yê diyarkirî û yê diyarnekirî tevlihev kirî. Niha ez hêvîdar im ku zelal e. Cansoz kerem bike Cansoz. Fermo. Belê. Êvar baş û spas ji bo vê mijarê. Bi rastî mijar mijar gelekî girîng e. Pirsê me gelek in lê ez belkî dema me kêm be ez ê hinekî bi kurtî bipirsim. Kerem bike, kerem. Belê. Doktor we jî wek ku di destpêkê de amaje pê kir ku berê di kurdî de gelek alfabe yan abeyê hatine bikaranîn ji kirîlîtîk yan jî bi erebî bû aramî bere û li dawiyê latînî. Îcar di kurmanciyê de bû latînî, latînî jî cihê xwe girt. Îcar ma soranî û goranî û zazakî jî her wiha bi latînî ye. Soranî em bibêjin goranî. Îcar hûn nabînin ev ya yanî hûn kîjanê jê re guncav dibînin di soranî û goranî de bi taybet soranî kîjan abeye guncav dibînin wek xwe bimîne yan jî ew jî bibe latînî. Heger bû latînî we ev ya çiqasî nêzikbûnê di navbera zaravan de çêke yan jî yek zimanî çêbike. Baş e, bila ez bersiva wê bidim ji ber ku eger tu zêde bipirsî wê ji bîra min biçe. Belê, fermo. Mixabin. Mirov dikare her hem kurmancî hem soranî hem zazakî hem hewramî di her du alfabeyan de alfabeya latînî û alfabeya erebî û ya kirîlî jî mirov dikare ji ber ku hemberbûneke yek bi yek heye di navbera her sêkan de ew belgeya ku min nîşanî we da ez ê bi kêfxweşî ji we re bişînim. Em wê di di cîhana kitêbxan xaneyan de em wê bi kar tînin bi xêra min yan yan mirov ji aliyekî din mirov dikare bêje ku sûcê min e ku di hemî di dinyaya ferheng kitêbxane xaneyan de ew bi kar tê. Lê Ez wisa dibêjim, ji bo perwerde kirina hemî zarokên Kurdan divê ku di qonaxa ku em îro tê da ne, ez ez bi baş dizanim ku em zarokan fêrî her du alfabeyan bikin. Ji ber ku rastî ev e, nîva Kurdistanê alfabeya latînî bikar tîne, nîva Kurdistanê jî alfabeya erebî bikar tîne. Vêca bila her her kes bikaribe her du alfabeyan. Bixwîne û binivîse. Ji û ji wê zêdetir jî gelek belgeyên dîrokî hene û nivîsên Feqiyê Têran, Melayê Cizîrî û û gelek û gelek şaîr û helbestvanên kevin ku bi di esil de bi pîtên erebî ye. Her wisa Ehmedê Xanî jî. Mirov her gava ku mirov tiştekî ji zimanekî yan ji alfabeyekî werdigerîne ser alfabeyekî din yan zimanekî din tiştek wenda dibe. Vêca eger em dixwazin 100% esla wê fêm bikin divê ku em di alfabeya eslî bixwînin. Û her wisa eger zarok bi her du alfabeyan mezin bibe ev wek wek bêhnkirina hewayê yanî bê ku li ser bifikire ew dikare bi hêsanî her dukan bixwîne û binivîse. Niha tiştekî din jî hate bîra min berî mehekê. Atatürk çima zimanê latînî sepan li ser Tirkan? Ji ber ku wî dixwest ku ew nekaribin belgeyên kevin bixwîne, ne wisa? Bo Kurdan pevgirêdana Kurdan bi dîroka xwe gelek girîng e. Em naxwazin em Kurd naxwazin ji dîroka xwe bên birîn. Vêca ev jî sedemeke din e ku mirov bikaribe her du her sê alfabe jî ji ber ku kirîlî jî heye bizanibe bixwîne û binivîse. Mirov yanî ez bi xwe nikarim alfabeya Êzîdî bixwînim bê bê ku ez li li tabloyekê binêrim. Lê yanî eger em dixwazin alfabeyek wisa ku kes ji bilî Kurdan nekaribe bixwîne, em dikarin wê hilbijêrin. Ev ev jî yanî tiştek lê ew bo me hemiyan biyanî be. Em ê yanî çi kurmancî xêv, çi zazakî xêv, çi hewramî xêv, çi soranî xêv wê wê tiştekî nû be. Yanî bo paşerojê fikrek e. Belkî rojekê em ê bixwazin tiştekî wisa ku dagîrker dijmin nekaribin bixwînin, em dikarin belkî. Bila yanî derfet fekrên din jî hebin di bodrûmê de bo bo rojeke ku baran tê yan tiştekî wisa. Kerem ke. Gelek spas. Mamoste min ji te re bi peyamê nivîsand ji xwe di salên pênciyî de li Şeqlawayê civînek çêbû. Carekê min û te ji me behs kiribû. Bennigsen di gotareke xwe ya Fransî de behsa wê dike. Ez bawer im Kamuran Bedirxan hayê wî jê çêkiriye wê çaxê. Ji ber ku Bennigsen rojnamegerekî Fransî bû û şagirtekî Kamuran Bedirxan bû li Parîsê. Ew di gotareke xwe de di etude linguîstîk ya nizanim çi filan 50 û nihan de ez bawer im tê de dinivîse dibêje li Şeqlawa civînek çêbûye berî 93 salan yan wê demê dibêje dibêje biryar hatiye wergirtin ku bi soranî jî li seranserê Kurdistana Iraqê yani başûr alfabeya erebî bê terikandin û alfabeya latînî bê bikaranîn. Heta wê dewrê kovarek jî tê derxistin di du sê hejmarên wê kovarê de safî alfabeya latînî diceribînin lê paşê ji ber pirsgirêkên siyasî mecbûr dibînin ku dev ji vê biryara xwe berdin. Yani ew jakobenîzma alfabeyê hatiye terikandin ji ber ku fikirîne ku heger ew alfabeya latînî hilbijêrin ew niyeta wan eşkere dike ku dixwazin ji Iraqê veqetin û dikare bibe sebeb ku Iraq û Brîtanî işte wê dewrê ku dizanin bandora wan demek dirêj dewam kir, dikarin zextê bînin ser Kurdan û bibe sebeba arîşeyên ku Kurd naxwazin pê rûberû bibin. Ji ber van pirsgirêkên siyasî dev jî bikaranîna alfabeya latînî berda bûn. Ew min xwest ez bînim bîra te tenê. Ev ev bi tenê care ku zext hatiye anîn li ser Kurdan wisa diyar e. Ez bi henekî Tenê vê carê bû he. Tenê vê carê bû. Kerem Sezgîn Kerem ke. Kerem ke Kerem. Wê hat. Spas mamosteyê var baş. Bi taybet jî. Spasiyeke germ ji bo mamoste ji bo ku ya xwe weke kurdekî dihesibîne. Em pêşî dixwazim wî diyar bikim. Na mamoste pirsa min bi rastî bi pêwendiya vî mijara ferhengnasiyê ez dixwazim fêm bikim ev peyvê ku hevpar in di navbeyna çend zimana de. Gelo wê mirov çawa fêm bike koka wî peyvî aidê kîjan zimanî ye? Yani em bêjin mînak weka em bên gezik ku bi erebî jî niha bên mîknese îsbualetî ya jî em bêjin weke dîk mesela bi erebî jî dibên dîk, kurdî jî dibên dîk, hinek kurd mesela dibên keleşêr. Gelo tê mirov çawa fêm bike ev koka wî kurdî ye yan erebî ye yanî bi taybet jî ev ji bo van her du zimanê ku famîlya wan yek e. Yani kurdî erebî ne ku em zî kurdî îngilîzî ne bû şekl ne bû reng. Ya jî mesela em dibêjin hendesiya bi erebî jî dibê muhendis. Gelo koka wî ev hendese erebî ye an kurdî ye? Yani tê mirov rêşeke çawa di vî mijarê de bimeşîne? Min xwest ev ê bipirsim. Gelek spas bo pirsyara te. Erebî zimanekî samî ye her wek Suryanî yan Aramî û Îbrî. Kurdî zimanekî Îranî ye her wek Farsî. Yanî Kurdî û Zazakî û Hewramî û Farsî û ew jî şaxeke ji dareke gelek mezin ku zimanên Cermanî wek Îngilîzî û Elmanî û Swêdî jî vedigire û zimanên Latînî wek Îtalî û Spanî û Frensî û Rûmenî jî vedigire û zimanên Slavî wek Rûsî û Polanî û Çekî. Ev yanî dareke gelek mezin e lê Kurdî û Farsî û Îngilîzî pismamên hev in yan dotmamên hev in yanî ew şaxên din yên darekê ne. Lê te peyv behsa peyva hendese kir. Esla peyva erebî hendese peyva farsî endaze ye. Hendese tu bijmêre bi giştî bi kurd bi erebî kok ji sê tîpan pêk tê lê hendese henedese çar. Ew ji endazeya farsî hat. Bi kurdî em îro jî endaze û endazyar bi kar tînin. Me me ew vejand, me kurdan ew vejand. Ez xwe jî dikim têda. Lê di ferhenga min de Ez her hewl didim koknasiya peyvan, etîmolojî, koknasî ya peyvan berdest bikim. Lê yanî koknasiya peyvê û esla wê peyvê her gav yanî mirov nikare misoger bike ku hemî peyvên ku Kurd îro bi kar tînin yan ku Tirk îro bi kar tînin yan ku Ereb îro bi kar tînin hemî peyvên wan esla wan hemî peyvan ji zimanê xwe ye. Yanî gelek bi Kurdî cî bi hezar salan cîranên Kurdan kî bûn? Ermen bûn, Suryan bûn û gelek peyvên Ermenî û Suryanî Aramî jî hene bi Kurdî. Her wisa gelek peyvên Kurdî ketine nav Suryanî û Yanî ez pisporê ermenî nînim, ez hinekî dizanim lê ez wek mînak peyva henek bi ermenî jî dibêjin henek. Hem manaya wê hem jî şekla wê yek e. Ez ez texmîn dikim ku esla wan ji esla peyva kenîn, xendîden bi farsî û xintal bi Ez texmîn dikim ji ber ku gava ku mirov henekê dibihîze mirov dikene ne wisa. Ez texmîn dikim lê 100% nizanim. Bi her hal wek min got di ferhenga min de û di çend ferhengên din de ne gelek berdest kirina. Koknasiya peyvan girîng e bo zanîna dîroka wan peyvan û yanî bi giş bi ez benî bi dîtina min ew girîng e ji ber ku gava ku mirov peyivekê ji zimanekî din digire ew digire ji ber ku bandor danûstandin hebûye di navbera wan du gelan da û yanî ji aliyê dîrokî ve girîng e ku em bizanibin Kurd Kurd Kurdan bi bi kîjan xelkan re bi kîjan gelan re radibûn û rûdiniştin. Lê îro Îngilîzî hewl dide yanî hem hemî zimanên dinyayê din dadiqurtîne û ez bi xwe piştgirê wê yekê nînim. Yanî bo min ez eger Ez ê bibihîzim ku bi kurdî peyveke kurdî heye lê her kes dixwaze peyveke îngilîzî bi kar bîne. Ez ê bi xwe tercîh bikim ku ew peyva kurdî biparêzin û dev ji peyva îngilîzî bi kar bînin yan jî bi kêmî ve peyva kurdî ji bîr nekin. Lê ev ez im. Yanî ez xelkê Emrîkayî me lê ez naxwazim ku Emrîka û zimanê Wê hemî dinya daqurtîne. Ez ez dijî wê yekê me. Herhal hêvîdar im ku min heta hinek jî bersiva pirsyara te da dabe. Spas mamoste. Niha jî ez dorê didim pirsyar bila dengekî cuda be. Pirsyar bîstkadin destê xwe rakiribû lê paşê qut bû derket vay dîsa vegere wek kerem bîstkadin pirsyar kerem bike. Pirsyar tê bîra te ne wiha mamoste xwendekara me ya par bû. Belê. Heh, fermû pirsyar. Kerem ke. Dem baş mamoste çawan e? Spas. Sağ bî. Tu çawanî? Baş im spas. Mamoste ji bo ji bo tiştê ku heta hate dayî li gor yanî ku te qal kir jî dest Dengê xwe bilind bike, dengê te pir ji dûr tê. Min got li gor tiştê ku destpêkê te qal kirî te digot ku yanî standardkirina ziman hinekî xetereyek di aliyê wê de heye û erêna ji wî hawî de û mînakên te dan hemî jî ji bo nêzîkkirina her du zaraveyên soranî û kurmancî bû û belkî carna zazakî jî lê ne ji bo standardkirina em dibêjin standardeke tek derkeve û pê were nivîsandin. Lê hefta çûyî em dibêjin derseke mamoste Behrûz Şucaî hebû em tê de hazir bûn. Nêrîneke wî heye ez dixwazim birim ka nêrîna te li ser wê yekê çi ye. Û piştî ewqas lêkolîn yanî ez dibînim ku zimanê partî yanî mirov derxe bike zimanekî standard ew ê baş be ji ber ku wekî din tu çareyê din tune ye. Îcar ez pê difikirim yanî zimanekî hinekî kevn e. Dema ku derkeve pêş wê çawa bibe ew yek û yanî çi tîne bîra mirov zimanê em bibêjin girêdayî ew ê yê yê ku Hindistan û Afganistan û Pakistan pê diaxivin yê ardî yê lakşarî laşkarî bû çû. Îcar ew ya ji ber ve em dibêjin zêde nayê bikaranîn yanî di nêrîna te ser vê yekê çi ye? Spas. Serçava. Em gava ku te got Behrûz Şocayî min dizanîbû ku tu ê behsa zimanê partî bikî. Partî yanî ji bona zimanên Îranî sê serdem hene. Serdema kevn, serdema navîn û serdema nûjen. Bo serdema kevn bi tenê haya me ji ji du zimanan heye bi tenê, Avestayî û Farsiya kevn. Ji ber ku tiştekî nivîskî di destê me de tune. Ke yanî dibe ku zimanê 100% zimanên din jî hebûn lê ne bi bi nivîskî û ne ne û yanî nayê behsa wan jî nayê kirin. Lê em texmîn dikin ku zimanên Îranî yên din jî hebûn wan rojan. Ji serdema navîn haya me ji ez dibêjim heşt ziman hene. Farsiya navîn û partî ku gelek nêzîkî hev in û Soxdî û Baktrî û çend zimanên din Toxarî wek mînak. Û bêguman serdema nûjen. Ku em niha tê de dijîn, Kurdî û Farsî û Balûçî û Osetayî û Laşgirdî ku te behs kiribû û Yaxnobî û Yazgûlamî çend zimanên wisa ku bi tenê di di sê çar gundan de pê dipeyivin li li Îranê wek mînak yan li Tacîkistanê. Lê ji serdema navîn gelek belge di destê me de hene bi zimanên Farsiya navîn û Partî û her wisa bi Soxdî. Vêca em dikarin wan bi kar bînin bo koknasiyan û etîmolojiyê û ji ber ku Behrûz Şucayî ku hevalê min e gelek lêkolî ye yanî zanînên wî li ser wî zimanî û çanda wê û edebiyata wê gelek kûr e. Ew her ew her gav dibêje min çend nêzîkî Kurdî ye îro ye. Yanî vêca ez wisa difikirim divê ku gelek kes bibin xwendekarên Behrûz û ku ew bi hev re wê meseleyê lê bikolin û li gorî encamên wan em em dikarin bibînin. Dibe ku zimanê partî zimanê me dî jî heye ji ji ez texmîn dikim ku ser ji serdema navîn lê tu belge di destê min de tune. Di destê me de tune bo me dî. Vêca her çende ku Kurd wisa difikirin ku med ecdadên wan bûn, di rastiyê de ez ji aliyê zimên ve heta ku di destê min de belge tune be ez newêrim tiştekî bêjim. Haya me ji peyva Spaka bi medî heye. Spaka bi manaya kûçik yan sa. Û wisa diyar e ku spak, spaka bûye bi farsî dibêjin seg, bi soranî dibêjin seg, bi kurdî dibêjin sa, bi zazakî jî sipa heye ez ez neşaş bim. Vê wisa texmîn tê kirin ku sipaka bûye spaga bûye swaga bûye saga wisa yanî hêdî hêdî heliya heta ku ew peya spa eger ez Ne şaş bim bi zazakî sipa tê gotin di hin zara devokan de ku gelek balkêş e. Lê bi giştî seg bi farsî û bi zazakî heye. Divê ku ez lê binêrim bi hewramî çi dibêjim. Lê bi kurmancî kûçik jî heye û sa jî heye. Sa hin li hin deveran bi sad, bi sa. Tê bilêvkirin ne se lê sa wek sada erebî. Bi her hal û laşkirdî xasî ez zanim ew yek ji wan devokan e yan zaravayên e ku di herêmeke gelek sînordar de pê dipeyivin. Yanî nizanim belkî çend gund bi tenê. Lê yanî bi giştî warê zimanên Îranî gelek girîng e, gelek balkêş e. Hevalekî min heye Fexrî ku xwe hînî zimanê Balûçî dike û gelek gelek şibihînên di navbera Kurdî bi giştî û Balûçî jî peyda dike. Yanî. Ev yek girîng e bo hem bo çêtir fêmkirina dîroka zimanê Kurdî û zimanên Îranî û her wisa bi çend bi dehan salan ji Kurdan re hate gotin ku hûn Tirk in ku yanî zimanê zimanê we tune ev aşkera ye ku ew derew e lê niha yanî êdî wext e ku mirov ne bi tenê ji zimanê xwe xwedî derkevin ez benî ev dîtina min e ne ya kitêbxaneya kongresê ku ji zimanê xwe û ji nasnameya xwe xwedî derkevin û yanî rêyek ji wan rêyan ev e ku ew ku hûn bi kûrahî van zimanan zimanên mirî yên kevin û yên nûjen jî lê bikolin û bixwînin. Gelek spas mamoste. Niha jî dora İsmet Kurt e. İsmet kerem ke. Karî mikrofona xwe vekî. İsmet çênebû ez bawer im. Çênebû baş e. Ew wayde bû, wayde bû. Kerem ke İsmet. Mamoste dem baş we herduyan re herdu mamosteyên hêjan re ez başiya we dixwazim. Ez ewa xwe bikim kamera xwe. Mamoste niha du pirsê min heye. Ez dixwazim berê pirsekî bipirsim. Kerem ke. Ji warê demnûsiya demnûsiya dîrokê de hinek lêhûrbinên min heye. Ew jî di warê ewkê de dema ku meda û persan de. Niha ez bi xwe min pirtûka pîrozî baş xwendiye û ez dinirxînim jî. Ez berhevkirina bûyerên dîrokî mêze dikim ku zimanê qesrê yê medan qet tu cara nayên holê. Yani nav qesra wek Diyakanov jî Sokolov jî behs dike ku lêpovajîkirina belgeyên dîrokî û kesayetiyên dîrokî rêşaşiyek nav qesra Exemenişiya de hatî çêkirinê. Niha pirsa min ev e mamoste. Zimanekî qesrê heye, qesra me da. Yek jî wê serdemê de, wê serdemê de şeş eşîrê Persan heye û 2000 kîlometre dûrî paytextê me da ye. Niha pirsek ev, ya du da mamoste şeş eşîrê me goyê Persa heye, du sed eşîrê zêdetir mada piçûk û mada mezin û Kurdê Rojavayê Firatê yani Kurdê Kapadokyayê. Em vana dema ku gişkî bihesibînin hej serjimêriya Kurda 70% 80% ji Persan zêdetir e. Em ê bêjin wek Diyakanov ez bawer dikim dibêje ku yani Pers biborîne Herodot dibêje min tu netewek, min tu miletek qasî Persa nedît ku zimanê xwe zû ve bîr bike, bi zimanê me da asîmîle bibin û bi çanda me da xwe re bikin. Yani ev jî dide pêşiya me dema ku mirov van tiştên dîrokê mêze dike ka dibêje çawa ku ev şeş eşîrê Persa ku ev sê hef eşîrên gerok bûn wek şerê Misrê da hinek eşîrên Persa çûn derê wek em dibêjin mirtivên Tirkiyeyê nihayê Ewropayê dema ku Roma bû desthilatdariya İmparatoriya Romayê çêbûn ev eşîrê Persa hat. Ewropayê û Romayê. Niha zimanekî wan jî heye ku evana jî berê Hindistanê hatine. Dema ku meriv evan riyana baş bişopîne, mirov dikare xwe bigihîjîne encamekî û vê encamê jî wateyekê bide yani. Dema ku ez bêjim ev ji xwe dema ku derbeya qesrê çêbû, derbeya qesra Medan hat çêkirinê, nîvê nîvê Kurda ser desthilatê me nîvê Kurda jî xwe vekişandin. Yani Keke İsmet te mijar zêde bir ber dîrokê saeta te xweş ez ba ez bizanim te bawerî mala te ava lê ders ne dersa mêjû dîrokê ye. Tu karibî pirsa tu karibî pirsa xwe şîroveyê xwe bi pirsekê girê bide da ku mamoste bikare mudaxale bike ji ber ku te mesele bir ser mesela medan û persan ne mijara vê dersê ye. Mebesta min ziman e mamoste. Ez dibêjim Behsa zimên belê belê ez dibêjim ev zimanê ku persî em dibêjin Zimanê qesrê yê Medayê ji ber ku nijada wan pers bû, yanî ew asta herî jêr de dihat binavkirinê ji ber ku yanî parsektiyê jiyana xwe didomandin û aliyê baweriyê de jî dihatin derkirin yanî ber Meda de nedihat pesendkirin baweriyê wan. Ew axaftina qesrê, ew zimanê qesrê çima bûye Persiya kevn, Farsiya kevn? Yanî him bi alîkariyek him jî ez dibêjim wek pirsekê dixwazim me bipirsim. Spas dikim pirsa xwe din jî ez ê careke din bipirsim mamoste. Her çawa gelek spas. Spas. Te got Persiya kevn yanî dema Hexamenişiyan bû yan dema Sasanan û Partiyan bû gelo? Ji ber ku Hexamenişî zimanê wan Farsiya kevn bû lê zimanê Sasaniyan û Partiyan zimanê Farsiya navîn bû. Ez ji ber ku ez dîroknas nînim ez ez nikarim bêjim ka serdema Medan kev kîjan bû lê pirsyara herî mezin ev e çima di destê me de nivîsên bi wî zimanî tune yani heta niha nehat ne berçav nebûne. Dibe ku di ciyekî de di bin erd hatine veşartin lê xastî ku tê zanîn ji bilî çend peyivên madî ku ji Herodot yan ji kesên din çend çend peyivan em tiştekî li ser wî zimanî nizanin, em nikarin bêjin. Lê em texmîn dikin ku ew jî ew jî û zimanê wan jî zimanekî Îranî ne, vêca dûr nîne ku zimanê wan nêzîkî Farsî çi çi ya kevn û çi ya navîn be û û zimanên ew Îranî bi giştî be lê yanî bo peyiva spaka ku min behs kir em wisa texmîn dikin ku spaka bûye seg lê ew mînakek bi tenê ye. Eger em yanî ku rojekê em ê bikaribin tiştekî peyda bikin ku yanî çend tekst, çend deq bi wî zimanî ne bi tenê peyivek yan du peyivan, du nav ew ê wê gavê em ê bikaribin tiştekî bêjin lê niha tiştek yanî ez wek te têdamam ez bi rastî ez nikarim bersiv bikim mixabin. Gelek spas mamoste. Niha jî Ahmet Aran Amedî. Ez ji hevala rica dikim ku kurtî ya şîrove bikin, nirxandinê xwe bidin û ya jî pirsa xwe bikin. Ji ber ku du saet qediya mamoste erê îro yekê Gulanê ye. Îro belkî naxebite li kongresê lê yanî em wî jî wek hemaltiyê li vê derê ser pişta wî bar nekin. Kerem kin hevalê jî. Ahmet Alan Amedî. Fermo. Merhaba. Berê serçav. Baş. Kekê tek yek babetek piçûk ez ê ser bisekinim hema kin ez ê bibirim. Li ser pêşveçûna zimanê Soranî ya me li Başûrê Kurdistanê wihanî ziman ji xwe we got tesîra Tirkiyê li ser hebûye, rastî wa ye. Ez jî hinek li ser gelek sekinî bûm demek de. Lê ez gihîştim vê encamê wextê yanî va ji te ji Sewrê de dest pê dike. Wextê Sewr ji nav çû yani nîzama dinyayê ke xerîta em bêjin nexşeya Rojhilata Navîn zelal bû, bewlî bû ê Kurdistanê çar perçe. Yani statû diqede. Wê çaxê hinek dixwazin li Başûrê Kurdistanê miletê Kurd hinek ewk bikin yanî tiştek bidin wan binê ewka Îngilîz da şüphe bêşik. Di wê derê de dibê mafê perwerdeyê em ê bidin. Lê wek li wê çaxê goranî wîlayeta bidin. Dibê em ê bidin wîlayeta. Wîlayet jî wê çaxê Silêmanî ye, Hevlêr e û Mûsil e. Îca ji bo kurmanc yanî Badîn kurmancê Başûrê Kurdistanê li Duhokê nin û li Amediyê nin ev maf didin wan jî ew qeza ne, ne wîlayet in li ser Mûsilê ne. Ger ji Mûsilê tê, îca Mûsil jî di binê bandora nijadperestê Ereba de ne. Di nav demê de wek em bêjin proja sîstema dinyayê bingehê wî jî heye. Wan jî bandor li ser danî Kurdî yanî kurmanciya Başûr pêş de neçû. Dem hat lawaz bûn û êke xwestin jî daxwazên wan natin jî yanî ketin binê bandora rayedarên Mûsilê. Yanî yek ji sebeb jî ez bawer im ev e. Spas. Pirsyar tune wê gavê. Na spas. Şiroveyekê bikim mamoste. Gelek spas. Gelek hêja ye. Gelek spas. Mala te ava. Salah Demîcer. Ew tu Demîger dinivîsî nizanim Demîcer e Demîger e kerem ke. Salah kerem ke. Berê dem baş çawa ne baş? Êmane ez dem hevdu nas dikin wî. Belê bêguman ew li Virginia dijî ez. Erê wî em wî nas Erê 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 ez spasiya her du mamosta jî dikim mamosta Ibrahîm mamosta Michael bi rastî tiştekî hêja hûn dikin ev yanî ez ji destpêkê de we dişopînim yanî ji destpêka korsê nîsal ku dest pê kirî ez dişopînim bi we re me. Û Salah û Salah Demîr ji destpêka nivîskariya min jî min dişopîne. Berê berê ez min romanê te xwendine ez dişopînim. Romana min a yekem 99 hat nivîsandin Salah Demîr jî nivîsandin. Berê berê rast e. Mamoste Michael ez gelekî wexta te nebe serê te gelek neêşînime. Ez dixwazim pirsekê derbarê zayendê de di kurmancî de bikim. Em bi rastî pirsgirêkek e ev li cem me kurmancî de zayend bûye pirsgirêkek soranan xwe jê xilas kiriye. Nema êdî bi kar tînî bo wan gelek rehet bûye. Bes bo me di aliyê wê gramatîk de gelek pirsgirêkan derdixe pêş. Yanî ez nizanim di di zimanên cîhanê tev de ji wek zimanzanekî ev pirsgirêke di kurmancî de ji ber di cem me yanî em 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 ne li hev bin em rih hinek dibêjin riha min hinek dibêjin rihê min hinek dibêjin wêneya min hinek dibêjin wêneyê min hinek dibêjin resma min hinek dibêjin resmê min û wiha bi hezaran gotin wiha hinek ku em li hev nakin bi rastî ev ev ta çawê pirsgirêk e û nerînek dî jî heye wekû nimûne dibêje di her gotineke beyanî mesela di nav di kurmancî de em dikarin bikin mê yanî wekû mê bi nav biko bêjin kompûtera min telefona min ev tu çiqas rast dibînî û yanî ew pirsgirêk e yanî zayend li gor xwendina te pirsgirêk e. Spas. Gelek spas kek Salah. Ser çawa. Zayend peyvên wisa hene ku hem nêrin hem meyne wek mînak heval, xwendekar, mamosta eger ew heval yan xwendekar yan mamosta mêr be nêr e eger jin be mê ye. Ew yanî ew sade ye. Û ez bi te re me ku bi giştî peyivên nû ku dikevne nav zimên wek komputer, televîzyon û telefon mê ne bi rast. Lê. Çend peyivên wisa hene ku me'naya wan diguhere li gorî zayendê. Wek mînak dar gava ku mê be tree, şecera ye. Dara me. Lê darê me yanî xeşeb, wood. Ew ew ferqek e. Mal jî mala me yanî our house, evimiz. Ama malê me mal û mulk yanî pereyên me, mustemlakên me falan filan. Lê bi giştî gelek peyivên ku bi î diqedin wek dosta, dostanî yan kurdayetî yan hevaltî ew hemî mê ne û hemî rader jî, înfînîtîv, mê ne. Gotina wan rast e yan derketina me yan wê gotinê ew hemî mê ne. Lê ji bilî wan yanî gelek peyv hene ku ji deverekê bo devereke din zayenda wan tê guhartin. Eger her kes fêm bike, yanî wêneya min yan wêneyê min, tu fêm dikî ez behsa çi dikim, my picture, suretî. Ne wisa? Vêca eger fêmkirin asteng li ber fêmkirinê nexe, ez yanî bo zimanê standard em ê çawa bikin bila bila em em bigihîjine wê qonaxê hingî em ê bikaribin behsa wê bikin. Lê bo niha wek mînak bo ferhenga min ez ez her li li zayendê digerim. Yanî çi di ferhengên din de çi di axaftina mirovan de ez ez her hewl didim tesbît bikim. Çi yanî mirov di de bikar în di bikar anîna zimên de çawa derbas dibe ez wisa tesbît dikim. Lê ji bilî wan çend qaydeyên ku min behs kirîn Tiştekî din tune ku ez lê zêde bikim. Belê mamoste gelek spas. Mamoste hin pirs jî bi nivîskî tên hevalên ku destê xwe rakirin ez ê niha dorê bidim wan. Lê pirsekê ji nava evên ku hatin bala min kişand ji ber ku evên din te nava axaftina xwe de bersiva wan dabûn. Lê pirseke Remezan heye hevalekî me rojnameger e televizyonê de dixebite. Dibêje ji bo yani balê dikişîne ser amadekirina ferhengan ku bi min balkêş hat dibêje hin ferheng hene mesela şexsî tên kirin dûrî qaydeyên nîşandayîna çavkaniyan ya jî koka peyvan filan bêvan û hin ferheng jî hene mesela em zanin ku prensîbên avakirina wê hene îja dibêje ferhengên bêyî qaydeyên koknasiyê çiqas ferhenga miletekî ye û çiqas dibe ferhengeke şexsî. Wek li piyasaya kurdî gelek ferheng hene, tu jî zanî, tu jî çêtir dizanî. Ji ber wê min nexwest bersivê bidim, min got tu bersivê bidî çêtir e. Ez bersivê didim xelk dibêjin Seydo êrîşî xelkê dike. Bi kurtî çiqas dibe cihê baweriyê ev ferheng. Û ferhengsaz ew kes e ku peyvan kom dike û li gorî rêgehê xal bi xal dibe, xal bi xal dibe du hev yan ferhengsaz yekî din e gelo. Yanî hema peyvan berhev dike û dixe ferhengê an bi şiklekî din çêdike. Tu karî piçekî behsa vê meselê bikî mamoste? Serçavan. Um, kitêba Babislav Zgusta heye. Ew uh, yanî li ser te, teoriya ferhengsazî ye. Ez ê navê wî di çatê de binivîsim. Uh, ez bêjim navê kitêbê Handbook of Lexicography yan tişt tiştekî wisa. Uh, bi îngilîzî ye lê ew bi xwe çekî ye. Lê bi giştî gava ku Ez peyveke nû, bo min nû. Ez rastî peyveke nû têm. Berî ku ez bikaribim wê peyvê li ferhenga xwe zêde bikim, ez dixwazim bi kêmî ve di jêderekî din de peyda bikim. Bi kêmî ve du jêder ji hev cuda. Da ku ez bizanibim ku bi rastî ev peyv. Heye. Ne ne bi tenê ji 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 gor dilê kesekî ku filan wek mînak hevalekî min heye ku peyiveke bi xwe afirandiye, çêkiriye. Li bi kurmancî dibêjin belê, bi soranî dibêjin belam. Wî peyiva belêm çêkiriye. Niha ez zanim ku wî ew peyiv çêkiriye, ez ê di nav rûpelên ferhengên din de peyda nakim. Vêca ew axaftina gelê Kurd nîşan nade. Ew ew yanî wek tu dibêjî ew ew ê ferhengeke şexsî be. Ew yan çi dibêjin idiolect. Ev axaftina wî bi xwe ye. Ez nikarim peyveke wisa bêxme nav ferhenga xwe de. Lê ez her gav hewl didim peyveke gava ku ez rastî peyveke nû têm ez di hemî ferhengan de lê digerim. Nema wek mînak ez her bi ferhenga Zana Farqînî ya Kurmancî Tirkî ez ez li wir dest pê dikim û wîkî ferheng li ser li ser Googlê. Her gav ez bi wan du ferhengan dest pê dikim lê qasî 15 ferhengên din hene ku ez ez her li wê peyvê digerim. Eger ez di jêderên wisa de, di çavkaniyên wisa de peyda nekim, ez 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 ê ji çend kurmancî axêvan bipirsim. Lê yanî dibe ku ew peyv bi tenê di gundekî de tê bikaranîn. Lê ez nikarim ji du birayan bipirsim. Yanî ew wek jêderek tê hesibandin. Divê ku ez ji du jêderên ji hev cuda eynî tişt bibihîzim da ku ez ê bikaribim li ferhenga xwe zêde bikim. Yanî ev bingeheke ferhengsaziyê ye. Independent confirmation dibêjin bi îngilîzî. Ez hêvîdar im ku ev Her wiha dixwast bipirse digot yanî ji bo stîla avakirina ferhengê ez bawerim behsa şeklî jî dike yanî metoda avakirina ferhengê hin kesan wek peyvan tenê dibêjin û behsa ku ka nakin nabêjin ka rengdêr e ka nav e ka transîtîf e întransîtîf e nimûneya wê nadin yanî tenê dibêjin aha ev heye xilas. Belê. Ser wê çi dibêjî? Ez niha nivîsekê li ser wê dinivîsim lê bi giştî ez wisa dibêjim struktura zimanekî biryar dide ka em mecbûr in kîjan agahiyan berdest bikin di ferhengekê de û di dîsan di fêrkirina zimanekî de jî. Wek mînak bi kurmancî ji ber ku hemî navdêr yan nêr in yan mê ne, divê ku em wê tespît bikin, nîşan bidin dar mê yanî ağaç, şecere, tree, dar nêr wood, xeşeb, tahta wisa yanî bo her peyvekê divê ku em bo bi her navdêrekê divê ku em zayenda wê nîşan bidin. Eger peyveke wek heval yan xwendekar be ku hem nêr û hem mê ye, em wê tespît dikin. Eger peyveke wisa be ku li hin deveran nêr e li hin deveran mê ye, divê ku em wê jî nîşan bidin. Bo lêkeran jî du Du kok hene, yek rader, înfînîtîv, bo ku ku ji wê em demên borî saz dikin, wek mînak nivîsîn, nivîsî, min nivîsî û koka din bo dema niho, dinivîsim. Vêca nivîsîn koka dema borî nivîsî ye. Lê nivîs nivîs koka dema niho ez dinivîsim. Nadibêjin ez dinivîsîm, ez dinivîsim. Mînakeke din. Xwarin, ez dixwim. Xwarin, xwar, koka dema borî ye. Xwe, koka dema niha. Ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Lê hin deveran dibêjin ez dixwim, li şûna ez dixwim. Vê vêca bo lêkeran divê ku em her du kokan nîşan bidin û tiştekî din gelek gelek giring e, yek car giring e bo lêkeran ev e ka ew lêker ger guhêz e, têper e yan ne ger guhêz e, tê neper. Yanî tu ê bêjî ez hatim yan min dît. Tu nikarî bêjî min hat yan yan ez dîtim. Yanî ez dîtim heye lê maneya wê filan kesî ez dîtim. Somebody saw me. Filan kes benî gördü. Vêca ew bo lêkeran ew gelek giring e. Her çî yanî yên herî giring ev in, navdêr û lêker. Lê wek mînak tiştekî din mirov dibêje tirsîn korkmak, to be afraid, têrê nake. Ez ji te ditirsim. Tirsîn zêde ji her gav ez te ditirsim tune. Divê bê nîşandayîn ku lêkereke dakîkî ye yan yan na mirov nikare bi kar bîne. Belê, lê lê yani tiştên wisa, tefsîlatên wisa, hûrgiliyên wisa divê berdest bin. Yanî ku mirov di ferhengê de ku mirov li ferhengê binêre divê ku mirov bizanibe wê peyivê bi tem bi temamî bikare bikar bikar bîne. Yanî tirsîn ne gerguhêz yanî ez tirsîm ne min tirsî û dema niho tirs û plus ji ez wê gavê mirov wê bizanibe ku mirov çawa dibêje senden korkuyorum I'm afraid of you min axaf minnak ez ji te ditirsim. Divê ku hemî ew me'lûmat ew agahî di di ferhengê de hebin. Berdest bin ku mirov lê binere û mirov serrast yekser dizane wê peyivê çawa li gorî qaîdên rêzmanê rast bi kar bîne. Spas mamoste. Niha jî bênav Mustafa. Ez Musa Ülfer dihêlim dawiyê ji ber ku ez zanim tu gelekî ji Musa Ülfer hez dikî. Ez wî dihêlim dawiyê. Belê. Bênav Mustafa, bênav kerem ke. Kerem ke. Silav mamoste, spas ji bo keda we gelekî pîroz e. Du pirsên min hene. Gelo hûn alfabeya yekgirto çawa dibînin? Û pirsa min a duyem ew e tewandina navdêrên nêr. Gelo ji bo pêşerojê baş e em bêjin ez nan dixwim yan ez nên dixwim yan ez nanî dixwim? Dema ku şagirt fêrî kurdî dibin yanî ez çenda nas dikim cana ez jî wa fêrî kurdî dikim rastî li hev dikev. Ji ber ku pirtûkekî wisa daniye pirtûkekî tiştek din heye û li bajarê wa jî awayek dî tê bikaranîn. Ji xwe vê dawiyê rêbera rastnivîsê jî got bila tenê bi î were tewandin. Ev jî pirsgirêkek meztir de derxist holê yanî navê wek xanî ez ê çawa xanî bi ye û î dîsa bitewênim. Ji bo pêşerojê yanî ne baş e ku em navdêrên nêr netewînin yanî ji ber ku li gor tecrübeya xwe ez dipeyivim li nav zarokên Kurd û ciwanên Kurd danê ez dibînim ku ew pê pirsgirêk dikarin bêjin ez azad dibînim yan ez azad ez ji azad hez dikim min gelek caran min bi zimanê Almanî min digot ewa mesela ka bêjin ich liebe azad bi Kurdî yanî digotin min ez ji azad hez dikim yanî qet natewandin. Hûn li ser vê çi dibêjin? Ez hêvîdar im ku Azad jî ji te hez dike. Um, um, yek uh, alfabeya yekgirtû bersiva min min daye. Eger şikestî nebe çê neke. Yanî niha alfabeya ku em bi kar tînin cihê xwe girtiye. Çima em ê biçin pencere vekin wê bavêjin û tiştekî din bi kar bînin. Her wiha ji aliyekî zanistî ve di di wê alfabê de gelek caran du pît. Bi hev re bi kar tîn wek mînak ş di alfabeya ku em bi kar tînin de ş pîtek e, se û sedilek yanî dêlek. Di ya wan de se heye. Du, du, ya eger mirov dixwaze wek mînak peyva berella, hin kes dixwazin berella ya soranî li, li şûna le û wek leya polonî bi kar bînin, ew dixwazin du le bi kar bînin. Em ê berella çawa binivîsin? Bi, bi, bi çar leyan bê mana ye. Vêca yanî ez zêdetir li ser wê got got gotineke min ya din li ser wê tune. Herçî pirsyara te ya duem. Li ser tewanga î. Yani şivan şivên vî şivanî. Rast e dîsan ev nimûneyeke baş e ya ferqên herêmî ye. Niha di di kitêba min de ya em hînî kurmancî dibin ez wisa di dielimînim yanî hîn dikim şivan dibê şivên lê gava ku mirov ev şivan di tewangê de bi kar bîne dibe vî şivanî. Kes nabêje vî şivên ew tune. Niha li Behdînan û li Hekaryan li cihên wisa li şûna şivên ew dibêjin şivanî. Niha li vir ev tiştekî gelek giring e û gelek balkêş e. Ji ber ku bi îngilîzî niha belkî hûn dizanin gelek peyvên wisa hene ez ê di chatê de binivîsim. Em name dinivîsin lê em wek name bilêv dikin û bi sedan peyvên wisa hene wek mînak gave, gave yanî berî 600 salan wek name dihate bilêv kirin. Lê bi bi derbaz bi derbazbûna salan name bûye name yanî e ya dawiyê winda bû lê gava ku winda bû tesîrek bandorek li ser çawatiya dengdera a kiriye û name bûye name. Niha aynî ev diyarde di kurmancî de heye îro. Lê bi zimanê îngilîzî em texmîn dikin ku wisa bû. Yanî wan rojan tomarker tape recorder tunebûn, tape kaset tunebûn, em texmîn dikin ku wisa bû. Lê bo kurmancî îro em dizanin ku di li Behdînan û li Hekariyan forma eslî tê parastin. Şivanî, nanî, baj bajarî li Behdînan dibêjin bajêrî ew heval hevêl lê di deverên li Bakur şivanî bûye şivên yanî dîsan wek name name bi îngilîzî ew î winda bûye lê gava ku ew winda bûye bandora wê maye û aya şivan bûye şivên. Ev diyardeyeke gelek balkêş e, gelek giring e lê yanî şik tê de tune ji ber ku guman tê de tune berçav e ji ber ku her du form îro hene. Bi îngilîzî divê ku em texmîn bikin, em tê derêxin ku wisa bû be. Lê bo kurdî berçav e her du şekil, her du teşe hêj hene. Û ev jî tiştekî gelek giring e û yanî bo zimannasên giştî ne bi tenê bo zimannasên kurd ew diyardeyeke gelek giring e û yanî cihê kelecaniyê ye ez wisa dibînim. Vêca bo zimanê standard gava ku tiştek winda dibe yani li cihên ku şivan ku êdî ew ew î qet nemaye gelek tiştên din jî winda dibin. Vêca bo zimanê standard ez piştevaniyê wê yekê dikim, piştgirê wê yekê dikim ku em zimanê zimanê zimanekî wisa biparêzin ku yanî hêmanên zimên jî diparêzin. Nêr û mê yanî du zayend ku hem di îzafê de û hem di tewangê de ji hev cuda ne. Ev bo zimanê standard, bo kurmanciya standard, her wisa li zazakî jî û her wisa li hewramî jî ew ew tişt hene. Du zayend bi tenê li li Soraniya Silêmanî û û Kerkûkê û Sine winda bûye. Bi rastî yanî zayend parçeyeke ji dîroka zimanên Îranî. Pêca bo min şivên û vî şivanî ew ew form yên ku ez bi kar tînim û yên ku ez hînî ku ez xwendekarên xwe hîn dikim ew e. Gelek spas mamoste. Ji xwe ji bo kesên ku meraq dikin de ew pirsgirêkên rêzimannasiya Kurdî de babetên ku par me pêşkêş kiribûn, min ev babet jî lê zêde kiriye. Eyn wek tişta ku mamoste dibêje hûn dikarin tewanga navê nêr yan bi destûra mamoste ez dibêjim tewanga navê nêr ji ber ku ziman dînamîk in. Hûn dizanin di hemû dersan de ez tim balê dişînim ser vê. Hûn nikarin bi zorê darekî serê miletî xin bêjin wiha bipeyve. Ziman xwe diguherîne, ziman çêdibe. Tewanga navê nêr gava navê kesan be, ji aliyê Celadet Bedirxan ve jî hatiye destnîşankirin. Gotiye di gelek caran de gava ku navekî nêr be, navê kesan, ya jî gava ku navekî biyanî be ku hem navî wî hem paşnavî wî pê re hatib gotin. Mesela tu nikarî bêjî ferhenga Michael Çaytî. Navê mêrik Michael Çayt e, tu nikarî bêjî Michael Çaytî. Yani dibêje gava nav û paşnav hebe mirov dikare toleransê nîşan bide. Û gava ku navê kesan jî be mirov dikare toleransê nîşan bide, her çend ew nav weke bireser, weke cî ya jî piştî daçekê bê bikaranîn jî. Wek mesela ez ji Michaelî re dibêjim. Hewce nake gava tu bêjî ez Michael re dibêjim, dibe. Çima dibe? Hûn zanin îstîsnaya wê ji ber wê ye ku em dizanin ku Michael navê zilamekî ye. Problem ji vir derdikeve. Yanî mirov dikare bi vî awayî mantiqekê jê re bibîne. Lê belê gava ku hûn dibêjin vî mayqilî hûn mecbûr in mayqil bitewînin. Hingê rengdêra îşarkî mecbûr e tewangê ferz dike, îstîsna tê de pêk nayê. Lê di hemû warên din de tewang dikare tewanga navê nêr dikare ji holê bê rakirin. Yanî ev mesela ez vî dîwarî dibînim tiştek e û ez dîwar boyax dikim em gelekî bi kar tînin digel ku di kurmanciya Mêrdînê de em dibêjin ez dîwêr boyax dikim. Lê em dibînin ku feraseta zimanî ber bi hêsankirinê neutralîzekirina vî navî ve diçe, vê rengdêrê ve diçe ku navdêrên nêr ji xeynî rengdêra eşarkî tewanga xwe wenda dikin. Ha ez li gel vê me, li dijî wê me, ez ji wê diparêzim an na ev ne pirsgirêk e. Karê me tenê ew e ku em bêjin wiha dibe. Yanî em ancak observasyonê çavdêriyê bikin. Wiha dibe. Lê ji bo fêrkirinê ez jî di dersê xwe de wiha dikim. Ji bo fêrkirinê ez ji xwendekarê xwe re dibêjim bitewînin. Ez dibêjim bitewînin yanî bêjin ez dîwarî boyax dikim. Lê paşê ji wan re dibêjim lê gelek kurd navdêrên nêr natewînin hayê we jê hebe. Bila zanibin paşê bi kar tînin bi kar nayênin serbest in. Mamoste bibore ji ber ku min xwest ez wê têgehê lê zêde bikim. Dersa ziman rêzimanê de em ê dîsa ser bisekin. Sîpan Şînda Sîpan Şînda çawa ket pêşiya Mûsa Ulfer? Ez ê dîsa Mûsa Ulfer bihêlim paşiyê mamoste. Baş e berî berî Mûsa Sîpan jî wek pirsa dawî Sîpan kerem ke. Silav û rêz ji we hemiyar e. Çava te te kameraya xwe jî vekiraya ji bo ku civata me xweştir be ji ber ku tenê dengekî nivîsîn ya bibîne xweştir. Avaz vedere. Ez te jî nas dikim bane tu par tev li dersê me yê din dibû. Belê belê ez tev li semînerên Înalkoyê bûm. Belê ser çav. Ser çav sax be. We yanî min ê jî heman pirs bikira bes hevalê pirs kir li ser tewangê. We ne wek bêr yanî heke bêrê wek bêrêzî neyê fêhmkirin ez dixwazim tiştekî serbest nekim pirsa xwe bikim paşê. Mamoste Michael behsa şivan kir. Ya rast e li hinek herêm. Bi tirê xwe li mirê û li mirê başûr bi giştî yê tê tewandin. Lê li hinek herêm jî dema dibêjin şivên jî bes tişta ku mesela herêma Mêrdînê yan jî li herêmên milê Torê nabêjin şivênî gotiye. Dîsa her dibêjin şivanî gotiye. Yan jî şivanî kiriye. Ewî şivanî kiriye. Nebêje ewî şivênî şiv ew şiv vî şeklî sewt kir. Ez pirsam yani ev mesela boyaxê ji te dî eman şekl. Pirsa min mamoste li ser vê hinek peyv hene herêma Torê, herêma Mêrdîn ew dikine û û herêma Botan û Başûr iyê bi kar tînine. Mesela em dibêjin hemî, li Başûr dibêjin hemî, herêma Mêrdîn Torê dibêjin hemû, em dibêjin hemû hemû ew dikin a hemû. Milê belkî milê Amûdê wa dera jî ez wa dera baş nizanim ew ew der jî muhtemelen weke Mêrdîn wa beriya Mêrdînê da xeber didin. Eynî weke Mêrdînê ye. Eynî weke Yani ez ez wê çend hevalê min yani yek du çêbin wele sohbetê wa de min lê derxist wa wa ji îjot vê derê de mesela gelek cara de axaftinên sohbetên nava başûrî û bakûriya de hadi em milê botan fêm dikin em serwext bîne lê têkiliyê navbeyna başûr û bakûr de gelek peyvên mîna vê hene ez ema ew hat bîra min. Bi raya we, bi nêrîna we em ê çawa serrast serrast bikine. Car car mesela ez nivîsa xwe de beriya du heftê bû nivîsekê xwe de min peyva hemî ku bi kar anibî kî edîtorê min ji Bakurî ye ew Botî ye min dîş min re nivîsî bêjî mamosta te hemû binivîsiya çêtirê min gotê bira hûlê bûn ya hemû ema Bakur Başûrê nizane hemû çi ye. Ser vê pêşniyarê we çi ne? Kerem ke mamoste. Spas Sîpan. Spas xweş. Bi giştî peyvên wek xwesû yan xwesî yan birû yan birî yan birh yanî ku û bibe î ew gelek belav e bi kurmancî. Lê bo tiştên wisa ku em kîjan diyar bikin ku ev yê bo zimanê standard be, bo tiştekî bo rewşeke wisa ez pêşniyara min ev e ku em li soranî û li zazakî û li hewramî binêrin, bibînin ka bi soranî dibêjin hemû û xesû jî dibêjin. Yanî eger ew û lê lê dîsa li şûna ku em bêjin bo hemî peyvan divê ku em yeko yeko li wan peyvan binêrin û yanî bidin ber hev û bibînin çawa çawa di wan di wan zaravayên de çawa tê gotin. Xwesû wek mînak bi bi zazakî viste visterû e ez dibêjim. Vistewre û visterû yanî xezûr û yanî ew Visterû eger û be dîsan ew û ye wek wek xwesû. Û bi fa bi farsiya af Afganistanê dibêjin xeşû li şûna maderzan. Yanî û ew û wisa diyar e ku kevn e bo wê peyivê. Ez ez lê divê ku yanî bi giştî pir pir pêşniyara min ev e ku em li li zaravayên din binêrin, lêkolînan bikin û li gorî wê ew ew ê rê xweş bike ku em bigihine biryarê kîjan formê bo zimanê standard baş e. Dîsan ev pêşniyara min e. Spas mamoste. Waye ez destbirakê te û şagirtê te yê yê Delalî Mûsa Ulfer aha dor hat ser wî ji ber ku ji bo kesê nizan Mûsa Ulfer par tev li dersê me dibû gelekî alî mamoste kir û her car me dixwast Mûsa bipeyive û tiştên ku ew dizane bibêje wek yixtiyaran e wek kalemêrekî ku pê zimanê kurdî ye tiştên ji me re anîn ku me ji bîr kiribûn ya jî hayê me jê tunebûn bi xêra wî em fêrî gelek tişta bûn Mûsa kerem ke ka ber dilê me xweş bike Mûsa fermo. Merheba mamoste. Dengê min heye? Belê dengê Gelek bi xêr hatî. Kerem ke. Ez silav dikim ji bo hemiyan. Sağ mamoste deste maçî dikim. Ez sağ xwe ji bo hemiyan dibêjim. Spas dikim ji bo hemiyan. Ev mijara dawiyê bi rastî serê min dikil hev kir. Ew peyva î yanî tîpa îyê wekî tewangê û. Ji xwe em ji bo xelkekê ji ku derê bi em ji bo wî iyê bi kar tînîn. Mesela gundek cem me heye bêjnê Raman mirûfek ji wî gundê heye navê wî jî Raman e. Em bêjin Ramanî. Ramanê xelkê Raman em bêjin navê mirûf çawa dibe Ramanî. Ev tiştekî serê min tikilhev kir lê pirsa min ev bû. Pirsa min min teqrîben nêzîkî 43 gund navê gundan nivîsîye dawiya hemû wiyan bi S tîpa Sê tê te diqede û min nezaniye ji çî re pirs dikem gelo ew ji kî derê tê. Mesela Sambas, Novîs, Polîs, Keytas, Arnas, Nanî hemû is dawiya hemû peyvan is se heye. Ez benî navên gundan bi se. Belê. Na, çend navan bêje ji kerema xwe re? Novîs, Lolîs, Arnas, Keytas, Nanîs hemû is in. Yanî gundên halê dijîm çûr Zerverendan is, çûr Raman Navê is, Bîzansiyan Seyan e is, mamoste, wek navê Grekî û Bîzansiyan e. Yanî piranî Yan gundê Serhedê Ermenî. hemû is in. Yan Ermenî jî mimkin e ku navên Ermenî bin. Gelek navên Ermenî li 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 Bakur bi giştî gelek navên Ermenî hene. Yanî Mamoste yê Ermenî an yanî Teremax yanî wekî çawan bêjim Raman, Kîsûr û yê dî yanî Axîn, Uxîn ev în hene an hene ema ev ê is hemû rêze gund in yanî Geliyekê serî heta bini is. Dawiya wan is e. Sampas, Novîs, Lolîs, Keytas, Arnas, Nanîs, nizanim çi. Min hemû nivîsîne, bawer im 50, 60 nav hene. Hemû dawiya wî se ye. Gelek Min ecêb. nezanî ji ku derê hatiye bixwe. Yanî Û tu ez pirsê ji te bikim. Tu dîroka wan gundan dizanî yanî gelo kî berî berî damezrandina komarê. Mamoste sê çar gundan ez dizanim mesela Novîs, Lolîs her du cîranê hev in. Nava hev de çemek derbas dibe. Yek Kurd in yek jî Ermenî ne. Û yek jî te got behsa spa kir te got gundekî li li vir heye serî çiyayekî ye ji xwe ji hemû kesê dûr e ji Xwedê jî dûr in sê mal in. Ew niha jî dibêjin ji bo seyê dibêjin sak dawiya wî. Ew tinê devû ew tinê devûkekî xeber dide mamoste. Devû tinê serê xwe devûkekî xeber dide. Ji bo mesela em dibên rêbaz yan de ribêz Kürt muzu ew dibêjin ew dibêjin rihî û ew rêyê mezin wekî otoban ana yol ew dibê ank. Ew çi dibên? Çi dibêjin? Axank, axank, axank. Axank. Belê, ji bo otoyol, ana yol. Aha. Evana bi rastî jî Kurd in Mûsa. Kurd in aqrebay me mamoste. Wek bi zimanekî din dipeyivin vana. Erê wallah zimanê din dipeyivin gelek peyva nivîsîne. Mesela ji bo efê dersin ji sergû yanî çiplix. Ji bo wî dibêjin dibêjin kulank. Kulanga gundî, kulanga nizanim ya mizgeftê wextê xwelî pûş dibin dirêjin cihekî ji bo wî dibêjin kulank. Û du amûrê di hene ji bo ji xwe û amûrê wekî kûdan çêdikin û çawan kevçî, kevçiyê dar, kût, kûdan, tistik wan çêdikin ji xwe amûrê wan ew cuda ne. Min navê wan amûr nivîsiye rejî, kûlang. Ê piranî serê min gêj bûye ew is in. Ez nizanim wan dîroka wan çi derê peyda bike mamoste. Lê Mûsa ew peyvên ku te not kirine, ew peyvên ku te not kirine wan hemûyan ji mamosta Michael re bişîne ji bo ku ew lê binere ka gelo koka wan ne ji zimanekî din be ji ber ku contact de langues yanî têkiliya zimanan heye wek wek qulanmişkirina me wek dorxiya Kobanê filan wan belkî ziman nedin hatibin tabî hîpotez e ev bila mamoste lê binere ka çawa ye belkî ew ew ji me bêtir zimanan nas dike karê tişna jê derxe. Dîsa Mesela peyv belê. Peyvek wê hebe mamoste ji xwe dev wanî hemî ji bo esrar yanî dibêje dikirik ew gund tenê dibêje gêjû. Tenê ew gund. Peyveke xweş e, peyveke xweş e. Erê bala min jî kiriye ji xwe mirov dixwe gêj dibe. Erê. Belê. Dibên gêjû. Tişt bê ê li çûn. Gêjo wisa wisa xuya ye ku ji gêj tê. Belê. Ew em dibên kirkirik ew dibên gêjû. Ferhenga nîşanyan heye. Ev bi rastî yani bo navê navê bajaran û gundan yanî navên kevin û navên nû têda hene. Mirov dikare li gorî navên kevin binêre û navê fermî yê Tirkî peyda bike. Lê ew ferhengeke gelek hêja ye. Ku te ew nav ji min re şandin ez ê wan ez ê li wan di wê ferhengê de bigerim û em ê bibînin çi jê derdikeve. Lê pirsyareke min ji te jî heye. Kerem ke mamoste. Masiyek heye di behra Wanê de ku bi ermenî darex û li gorî ev ferhenga wekî ferheng ez lê digerim bi kurmancî Mamoste ez deqeyeke din vedigerim divê ez derî vekim. Terîx. Încî kefali bi tirkî. Peyv lê yanî ez dixwazim peyva terîx ji kesekî bibihîzim. Bi tenê ji ferhengekê têrê min nake. Gelo haya te ji wê peyvê heye? Terîx ku bi ermenî darex e. Darex yan tarex Încî kefalî navê wê yê tirkî ye. Mamoste ew gundê Kavaşê hene wextê masî digirin ewan Kurdistanê jê re dibêjin perex. Wan masiyê încî kefalî re. Ew dibêjinê terex ha? Masiyê Ez ew mesela Mixabin ku Masiyan şûr dike, xwê dike, îş dikin ji bo zivistanê. Aha. Ji Mixabin ku dengê te qut bûye. Lê ji kerema xwe re eger zehmet nebe bi biriya e-mailê. Deng hat? Na. Yanî ew ew du peyv deng hat hat lê berê wê dengê te qut bû. Ji ji kerema xwe re ji min re binivîse. Ji ber Behra Wanê. Belê. Mixabin deng dengê Mûsa kut dibe. Ez bawer im înterneta wî ne baş e mamoste ji ber ku dîmena wî jî bi derengî hat. Ji ber ku Mûsa li gund e normal e û li gund e ji ber wê înterneta wî gelek car ne baş e. Lê ber Dengî wî qut dibe. Bersiva wî gelek hêja ye. Wî got ku ew peyva terîx ku ez haya wî jê heye û Can Soz jî nivîsiye ku li Kobaniyê terêx tê gotin. Lê gelo ew ew eynî masî ye ji ber ku em behsa masiya masiyên behra Wanê ye. Wey Mûsa qut bû ez bawer im înterneta wî çû. Ez ê jê re binivîsînim, ez ê jê re binivîsînim ji bo ku wan têbîniya xwe bigihîne te mamoste. Baş e. Ez dixwazim ku wê ez dixwazim wê peyivê li çapa sêyem ya ferhengê zêde bikim lê bêyî ku ez bibihîzim ku ew peyiv bi rastî bi kar tê ez newêrim. Niha wî gote min ku belê tê zanîn û Can Soj Dabo jî gotiye ku li Kobaniyê terêx tê gotin. Vêca. Pirseke dawîn Rewşen dixwaze pirsekê bike. Îja. Ji ber ku gotibû ez fedî dikim, ditirsim ku mamoste ji ber min birevin. Ê min jî weke siyaset ji bo ku keç û jinên Kurd fedî nekin çi lazim be ez ji bo wan dikim Rewşen kerem ke. Min israr kir ku pirsa xwe bi xwe bipirse. Rewşen fermo. Merhaba mamosta, êvara bi xêr. İnşallah. Ez sibeyê ve li mamosta Michael guhdarî dikim Kurdiya gelekî baş e ez wisa heyran mam rastî dibêjim. Min şerm jî kir ji ber ku hûn Kurdî ji me baştir diaxivin yani zimanê me ji me baştir hûn dipeyivin. Estağfurullah. Ez heyranî we mam bi rastî mamosta. Min îro hîç not negirtin ez wisa şaş bûm we guhdarî kir tenê. Xwedê pirsêm gelek in mamosta pirsêm ne yek û dosê ne ama ez ê ya pêşî pirsim. Çünkü me ev pirs li zanîngehê jî xwe me kurdolojî dixwend min fêm nekiribû her. Ez çûbûm bi taybetî çûbûme oda mamosta min gotibû û dibêjin zayenda vê pênûsê heye, zayenda pênûsê çawa heye? Min fêm nedikir ku zayend di kurdî de heye yanî di kurmancî de heye. Min ev îdraq nedikir li zanîngehê. Ê niha şikir min îdraq kir. Lê mesela meselen oxta ez dibêjim pora min, pora me li cem me, ez Mêrdînî me li cem me. Tu ne Mêrdînî yî, tu Torî yî, Torî. Erê ez Torî me, ez Torî me, ez Torî me. Êce li cem me mê ye, lê hevala me hebû ji Qoserê wê digot pora, porê min. Êce ez mat dimam, min got yanî niha por mê ye yan nêr e? Min ji mamosta jî pirsî, mamosta bersiveke zelal neda min. Nizanim, qîra nizanim, nizanim. Eva pirseke min bû, mesela em bêjin destê min, desta min, eva dibê îzafe, veqetandek, ergatîvî, eva dibê çi? Yani serê min zelal nebûye hîna. Em ji bo vê dema ravek çêkirinê, mesela em bêjin wexta ku raveka mêya çêdikê, mesela em nabêjin em bêjin destê Hesen, em nabêjin Hesenî. Lê di jîna de tê çêkirin. Mesela tiştekî rewşenê. Eva rast e. Mesela bêjim bê pirtûka rewşenê. Rast e yan ne rast e? Rast e. Belê. Di jinan de ev tê çêkirin ne wilo dema ku em veqetandekê ji bo jina çêdikin. Yani tawan tawangê. Bêjim ku ergatîvî ji hev cuda ye. Ergatîv bi lêkerê ve girêdayî ye wek lêkerên gerg û hêz di demên borî de wek mînak ez derî vedikim, min ez dêrî vedikim, min derî vekir. Ez dibe min û dêrî ku tewang e dibe derî. Yan ez ez sêvê dixwim, Ez sêvê dixwim. Sêv mêr e, nê mê ye, zayenda wê mê ye, tewanga wê bi ê diqede. Ez sêvê dixwim. Sêva min, sêva min, ez ez sêvê dixwim. Di dema borî de bo ergatîv ez dibe min, sêv dibe sêvê dibe sêv. Ez sêvê dixwim, min sêv xwar. Yani min dibe tewang, sêv dibe rewşa xwerû. Yani berevajiya dema niho. Lê ez dikarim tablo, tabloyeke min heye ya tewangan. Eger tu e-mailekê ji min re bişîne ez ê bi kêf xweşî wê ji te re bişînim. Nêr û mê û pirejmar îzafe Qertaf çi ye û tewang qertaf çi ye? Yani wek mînak jin jina filan kesî wê jinê û jinek jineke min ez jinekê nas dikim. Yani ek eke û ekê bo ew bo bo me ye û bo nêr jî tiştekî wisa heye. Lê yanî wek min got tabloyek heye Ez ez ê bi keyfxweşî wê ji ji te re û ji kesên din ku dixwazin re parve bikim. Tam ergatîvî çi ye? Min ew fêm nekir mamosta. Ergatîvî çi ye? Mamostê wê mamoste bibûre mamostê wê yê yê rêzimanê kî bû Rewşen? Wala mamosta Zülküf jî hat, mamosta Mikail jî hat. Yanî ew bûn û mamosta Behrûz Şucayî jî hat. Behrûz Şucayî jî ders da me. Gelo tu dizanî ferqa di navbera gerg û hêz? Geçişli. Erê zanim. Ne gerguhêz, geçişsiz çi ye? Ev, ev yanî ev esas e, ev bingeh e. Tu wey fêm dikî. Wek mînak ez hatim, ev ne gerguhêz e. Lê min dît, ew gerguhêz e. Ez te dibînim, te bir des, bir de, Bireser. Bireser e, belê. Belê, vêca lêkerên ne gerguhêz bireserekê nagirin. Ez hatim, mirov dikare bêje ez hatim vî gundî, lê ew ew bireser nîne. Ew ne ergatîv e. Yani verbên ku obje digirin yê nagirin yê transitif ya intransitif. Erê? Belê. Ergatîf bi tenê transîtîf yanî gerguhêz û bi tenê di di demên borî de. Min dît, min didît, min dîtiye, min dîtibû, min bidîta. Ew hemî demên borî ne. Lê ez dibînim, ez ê bibînim, ev. Û min ê bidîta jî mamoste. Min ê bidîta û ez min ê dîtibe. Futur antérieur. Min ê dîtibe. Belê, belê. Yanî ew subjonctîfên wan. Belê, belê. Aha. Vêca. Ergatîvî têkiliya bi verbên transîtîf re heye û tiştekî dî jî got mamoste ez dixwazim not bigirim baş vê carê. Lê lêkerên gerguhêz yanî transîtîf di demên borî de. Aha demên borî tamam. Yanî min dît, min dît, min didît, min dîtiye, min dîtibû, min ê bidîta. Ew jî meseleyeke dî ye. Çend dem hene di Kurdî de hin dibêjin rave ne hineka ji bo hineka dibêjin rave ya îstek şart tiştê lo dibêjin İngilîzeyê ne hene Em ê behsa wan bikin. Em ê dersê de behsa wan mijaran bikin. Belê. Lê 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 lêkerên ne gerguhêz intransitive wisa yanî ez ez têm ez hatim ez nayê guhartin. Lê ez dibînim min dît ez dibem min yanî ergatîf ev e. Ya ez hatim ez dihatim ez hatime ez hatibûm ez bihatama ew ergatîf tê de tune ew ne gerguhêz intransîtîv e. Lê gava ku ez dibe min yan ew dibe wî yan wê yan em dibe me ev ergatîf ev e. Em em dixwin em nan dixwin me nan xwar. Em dibe min em dibe me di demên borî de. Ergatîf ev e. Ji ber ku ji aliyê dîrokî ve mirov dikare texmîn bike ku ji aliyê min ve filan tişt hatiye xwarin. Ji aliyê min ve yanî instrumental rewşa instrumental ku êdî nemaye lê di Farsiya kevn de hebû û di di Avestayî de hebû. Yanî di serdema herî kevn de hem zayend hem dî hem jî nizanim pênc şeş rewş hal hebû bo navdêran. Êdî hemî bûne oblîk yanî Tewandî. Tewandî belê. Ez hêvî ku ev hinekî hinekî be jî min zelal kiribe. A serêm zelal bû spas mamosta. Pirsa min dîtirê hinekî belkî dirêj be ez ê pirsim dîsa jî. Çünkü kesî hîn nebersivandiye pirsa min. Pirsa min dîtirê di navbera zarava û ziman de çi ferq heye? Yani çend zaravaya Kurdî hene. Rastî hin dibêjin dibe mesela ji bo zazakî dibêjin zima, dibêjin zimanên Kurdî hin dibêjin zaravayên Kurdî. Serêm bû tirşik niha ev zarava ne yan ziman in? Çi ferq di navbera zarava û ziman de heye? Devok jî Tu zêde tu zêde bi qoseriya re jî rabûyî rûniştî tu peyva tirşikê bi kar tînî. Em Mêrdînî jî dibêjin em em jî dibêjin tirşik. Hevalên qoserî gelek bûn. Hûn dizanin bi henekî ve çi dibêjin? Dibêjin ku zimanek zaravayek e ku aşk leşkere wê heye. Lê bi rastî ez wisa dibînim. Kurmancî ku tu ber bi başûr û rojhilatê diçî hêdî hêdî kurmancî transforme dibe dibe soranî. Û tu berdewam dibî dikî tu. Gihî tu gihî Sine û piştî hingî Kirmaşanê Soranî hêdî hêdî tehwîl dibe dibe Kelhûrî. Yanî ev yanî zincîreyek e. Hêdî wek mînak li Bakur dibêjin em dibînin. Lê li Behdînan û li Hekarê em dibêjin em dibînîn. Bi Soranî her em dibînî êma dibînîn. Ew yanî bo yekem kes di pirejmarê de her în e. Lê ew ew berî sînorê fermî di navbera Kurmancî û Soranî de dest pê dike. Ev lê lê yanî ev zincîreyeke berdewambûnê ne. Kurmancî, Soranî û Kelhorî, transition. Lê di navber Kurmancî hêdî hêdî nabe Zazakî û Soranî hêdî hêdî nabe Hewramî. Yanî ew zimanên bêguman zimanên Îranî ne, gelek nêzîk in, zimanên Kurdistanî ne, hemî çîrok û mamik û stran û gotinên pêşiyan bi Zazakî û bi Hewramî aîdê Kurdistanê ne, ew ew Kurd in. Lê ji aliyê rêz rêzmanî ve ji ber ku ew trans transîsyon di navbera Kurmancî û Soranî ku heye di navbera Kurmancî û Zazakî tune, em nikarin bêjin ku ew yani ku ku zaravayek dibe zaravayekî din yanî bo min ew biryarder e. Yani Farsî bêguman zimanekî Îranî ye. Lê Kurmancî, Soranî hemî hemî ew ziman hêdî hêdî nabine Farsî. Ew ew wek pismamên hev in. Lê ew bêguman xûna xûna wan nêzîkî hev be jî ew 100% yek nînin. Lê gelek kes dikarin gotina min bi kar bînin bo mebestên xirab bo yanî ji hev dûrxistina Kurdan. Ez ez bi wê mebestê bi kar naynim û ez ez dixwazim zelal bikim yanî ji aliyê zanistê ve ez ez gehîştime wê qenaetê. Ne ne kesekî negotime yanî ez naxwazim ku Zazastan ji Kurd Kurmancistan cuda be. Ez dixwazim ku Kurd hemî rêz li hemî zaravayan û li axêverên hemî zaravayan bigirin û wan bi bi yeksanî bi wan ku bi yeksanî bi wan re rabin û û rûnin. Ne wek kesên ku li Îstanbulê dibêjin zimanê me divê hemî kes wek me bipeyivin û eger mirov bêje yox li şûna yok ku darekî şivekî digrine destê xwe û li wan bigirin. Ez naxwazim ku kesên din xwe piçûk bibînin ji ber ku ew bi awayekî din daxivin. Hêvîdar im ku min ku yanî tê fêm bû. Te bi zelalî got mamoste nana ji xwe peyva tê pêşî gelekî zelal bû zara ziman ew zarave ye ku eskerê wê hene leşkerê wê hene ew tu xweş gotiye min xwest mînaka Norwêcî û Swêdî bînim bîra te ku eynî ziman bû lê ji ber ku sînor îro di nava wan de heye eynî ziman e 90 95 ji hevdu fehm dikin wek kurmanciya Mêrdînê û kurmanciya Şirnexê ye eynî ziman e lê navê yekê bûye Norwêcî navê yekê bûye Swêdî eynî tişt e. Hevalên hêja me mamoste îro pir westand sê saeta dewam kir ev bû dirêjtirîn dersa me min digot qey ez dirêjtirîn dersan dikim lê wa îro mamoste ez derbas kirim ji bo wan pirsên din miraq nekin pirsên li ser rêzimanê û ser ew babetên ku dibin minaqeşeya rêzimanên kurdî filan bi van ew di dersa xwe de min ji we re amade kiriye Ez ê wan tiştan serê we de zelal bikim. Çima? Ji ber ku hin hevalên me yên din ku li Bakur çûne zanîngehan beşê kurdî xwendine bi min re ketin pêwendiyê gotin em van mijaran fam nakin. Ya jî ji me re baş nehatine gotin. Îcar min got evana bi peyaman nabin yanî ancak divê rojekê ez dersekê ji we re çêbikim. Rabû ji bo îsal par min nedabû ev ders. Par min behsa babetên min kiribû. Îsal min ji we re ew ders amade kiriye ez ê dersekê li ser babetên cihê nîqaşê ku îro jî re zimanê kurdî de hene û gelek kes li ser wan li hev nakin ya jî baş ji hevdu dernaxin ez ê ser wê bikim. Min xwest wê wek parantezê wê bêjim meraq nekin. Ji ber wê me rojê înî yan ders lê zêde kiriye. Min ji we re ez bi zana Ferxînî ew ê tev li dersan bibe. Hinek nivîskar û hunermendên Kurd werin behsa tecrûbeya xwe bikin. Ji bo wê berê me got roja pêncşemê û roja şemiyê îcar ji ber wê hin rojan rojê înîyan jî ji ber îxtiyacê û ser daxwazê bi taybetî ji bo rêzimana kurdî û rastnivîsê rojê înîyan em ê dersa rêzimanê têxinê û ew mêvanên me yên wek zana Ferxîn wan jî dê bên li vê derê tecrûbeyên xwe bi me re parve bikin, fikrên xwe bi me re parve bikin. Min xwest li vê derê jî daxuyaniya wê bikim. Îja ez gelek gelek spasdarê Michael Chaidim ji bo hebûna wî, ne ji bo ku tevli illeh tev li van dersan bûye filan bi van. Do jî min got yanî ez ji xortaniya xwe ve gelekî ji wî hez dikim û tim xebatî wî teqîb dikim û tim bi gelek baldarî lê dinerim ka bê Michael Chad behsa çi dike. Gelekî girîng e. Ji ber wê hebûna wî ya di nava dersê me de, tevlêbûna vê bernameya ku em bi kêfxweşî pêşkêş dikin, ji bo me şeref e, serbilindî ye. Mamoste ji qewla Êzdiyan got bê te nebim, yanî me bê xwe nehêle. Gelek gelek spas ji bo tevlêbûna te mala te ava. Kerem ke pêva dawîn bila ya te be. Gelek spas. Ez spas spasiya we hemiyan dikim bo beşdarbûna we, bo pirsyarên we û her wisa bo bersivên we û yanî bi rastî ji ber ku zimanê kurdî zimanê we yê zikmakî ye û ne yê min e, hûn mamostayên min in. Yanî gelek tişt hene ku ez dixwazim ji we hîn bim. Vêca bi hêviya hev hev û dû dîtine ez ez texmîn dikim sê sê hefteyên din dîsan ez ê bax Tu dikarî ji min re Ez ê ji te re bişînim mamoste, ez ê ji te re bişînim. Yani ez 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 ê behsa çi bikim baş e tu ji min re bêje. Baş e. Qewet be ji we re û bi hêviya hevdîtinê. Gelek spas. Şev baş bi xatirê we. Şev baş. Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Nebêje ez kurd im ama ez kurdî nizanim. Ev kêmasiya ji te re. Kurdî baxive, Kurdî binivîse, Kurdî bixwêne, Kurdî bifikire, Kurdî aşiq bibe. Ti ziman ji Kurdî, Kurmancî xweştir nîne. Ji xwe re bigire, ji xwe re bifikire. Lê belê dibêjin tu zimana neyara ji xwe re bikî kiras, sibê tu bimênî taz û pêxas.